Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Çarpel Medya û Peyv TV em ê xêratinê bi temaşevanên xwe yê hêja bikin hino hino û em dixwazin hinekî rawestin heta temaşevanê me zêde bibin. Piştre em her du mêvanê xwe yê ezîz em ê derxin ser ekranê û kurte jiyana wa bêjin û paşre jî em ê dest bi pirsê xwe bikin. Em karin ji ana ve her du mêvanê xwe bînin ser ekranê hevala me Ferha Xelîl her wekî dî jî xwişka Delal Menal Huseynî. Hûn her du bi xêr hatin. Spas, spas kerma. Serçava hûn her du hatin. Îro em hêvîdar in hersî bi hev re tiştekî baş ji bo temaşevanên hêja pêşkêş bikin derbarî bûyerên dawî li Kurdistana Rojava. Her wekî dî jî em ê li ser warê jinê, zaroka, xwendinê hemî tiştên girêdayî civaka sivîl em ê ser rawestin. Temaşevanên hêja berî ku ez dest bi xwendina xwe bikin an jî her du mêvanên xwe bidin nasîn, kurte vîdyok me heye, em ê wê bêjin paşre em ê kurte jiyana her du mêvanan ji we re bêjin. Temaşevan hêja êvar ba carek din tema hemî komentarê hatin nivîsandin xêratinê bi me dikin Mihemed Elî, Xalid Ehmed Sarî û xwişka hêja Fatma Yûsif Mihemed ew jî hevalek me yê nivîskar e. Hûn hemî bi xêr û xweşiyê hatin. Her wekî dî jî Seyda Olpêşen wî jî destpêkê nivîsand vayê hevalê me Brahîm Yûsif jî nivîsand û Abdullah Polat. Hûn hemî tev bi xêr û xweşiyê hatin. Em ê her du mêvanê xwe yê ezîz bidin nasîn bi we ve. Em ê dest bi Ferha bikin ji ber xwişka me yî mezin e bi temenê xwe. Ferha Xelîl ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji xelkê me yê Qamişloyê. Ew bi xwe xwendina xwe li wek endezyara çandiniyê tewa kiriye, muhendisa zîraiyê. Ew ev e ji mêj ve koçber bûye ji welat derketiye 29 salê wê li Elmanya dimîne. Her wekî dî jî ew bi xwe şêwermendek civakî ye û di warê perwerdekirina zarokan jî kar dike. Li Elmanya gelek cara bûyî mamosta zimanên dayikê, çi zimanên kurdî an jî zimanê erebî, ji ber her du zimana jî tê digihê û dane ew kesên nifşên yê nû tên Elmanya û dersên an jî wêneyên waneyên zimanê kurdî yê dayikî distînin. Her wekî dî jî ana di warê perwerdekirinê di gel gelek kulturên li Elmanya henin li wir kar dike çi di warê zaroka de an jî xorta de an jî jina de an jî wek malbat. Ew bi xwe komelek wê hebû bi navê Jiyan ya ku dijî tenduriyê li dijî jinan an jî êşên dijî jinan ji sala 2007 ev komela wê heye li Elmanya hatiye qeydkirin. Ez bawerim ev bûn derbarî te me stendibûn Ferha heger tiştî zêde hebe cem te tilê zêde bikiş temaşevanan wê gelekî baş be û heger min tiştek kêm gotibe. Na te gelekî baş gote. Baş e. Xela hazir ez Rindik belê spas. Hevala me Menal Abdulwahab Huseynî ew jî xelka me yê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Amûdê ye. Em bêjin sala 1973 ji dayik bûye. Ew ya herî biçûk di nav me de îro. Ferha. Xwendina xwe di Zanîngeha Şamê qedandî Kolêca Toreyê û Çandeyê di warê zimanê Îngilîzî, Bakalorîos, Bachelor, di warê zimanê Îngilîzî wergirtiye. Ew bûye mamosta zimanên Îngilîzî li bajarê Amûdê dora 20 sala li wir di lîsa de bûye mamosta zimanê Îngilîzî. Her wekî dî jî ew jî seroka komelekê civakî bû bi navê Gulşîna. Eger min şaş gotibe Menal tê ji min re serrast bike. Kolîşîna. Kolîşîna. Okay, em ê dûra ne pirsa vê navî ji te bikin. Ew jî ji bo piştevaniya jinan li Amûdê ew 5 sala bûbû seroka vê komelê. Berî wê navê vê komelê Komela Jinên Kurd li Amûdê bû. Amûdê gelkî hij navê xwe dikin ji loma hema her û wer ê Qamişlo nabêjin Komela Jinên Kurd li Qamişlo, Komela Jinên Kurd. Her wekî dî jî Menal siyasetmedar e. Endamê Partiya Yekîtiya Kurdistanî li Sûriyeyê ev e 12 salê wê endamê wê partiyê ye. Li Amûdê dema ku berî koçber bibe ew endama komîta navxweyî bû a navçeyî bû heya mintiqiyê. Îro rojî endamê di komelek Elmanî Kurdî Elmanî di navê Kurdên Gemeinde li Zîgin li bajarê Zîgin. Ez bawer im baş xwend bi Elmanya. Baş e. Kurdish Gemeinde. Menal hege me tiştek kurt an tiştek kêm me gotibi tu jî karibînî ziman wê gelekî baş be. Saet xweş, spasiya te gelekî dikim ser vê vexwendinê û pêşî ez bejna xwe tewînim ji pakrewanên Kurd û Kurdistan û ê serhildana Îranê û Rojhilat. Gelekî baş got kolîşîna bes ev bû a belkî gotin. Em ê paş re em ê bên ser komelê we û em ê pirsa komelê we bikin. Gelekî spas îro ava hevalên dijî zêde li me bûnin. Yê ku li me temaşe dikin Egîd Xelef doskî hêjayê, Rojîn Gedo hunermenda hêja, Xalid Behlewî hevalê hêja nivîskar, Merwan Bavê Zozanê ew jî nivîskarkî û helbestvankî me yê hêja ye. Silav û rêz ji bo we teva ez hêvîdar im hûn kesên li me temaşe dikin hûn vê vê xelekê parve bikin da ku pirtirîn xelk li me temaşe bikin û sûdeyekê ji her du hevalên hêja ji Ferha û Menal bigirin. Baş e hûn hazir in ji bo pirsê me Ferha û Menal? Hazir im. Hêja. Baş e, hevala me di Newroz ew jî di backstage bi mer kar dike. Silav û rêz bo wê jî hene, keda wê em ji bîr nekin. Ji kerema te re Newroz Xan, tu ji mer pirsa yekem deynî ser ekranê wê gelekî baş be. Wa ji mer danî li Rojavayê Kurdistanê rewşa dibistanan, perwerdekirinê û fêrbûna ziman. Bêguman ev pirs gelekî pirsek berfireh e. Ji ber rewşa dibistana ye û perwerdekirinê ye û zimana ye. Em ê dest dest pê bikin ji Ferha Xan. Em ê vê pirsê ji te bikin Ferha. Mesela dibistanan ev mesele gur bû vê dema dawî piştî ku rêveberiya xweser dibistanên prîvat eger em bêjin an jî yê taybet girtin. Û xwendin bes kirin di warê ew dibistanê ku di bin desthilatiya wa de ye. Gelo ev gava ku avêtin û bêguman xelk gelek dijî vê derketin, nerîna te, nirxandina te ji vê dîmenê re çawa ye? Kerem bik. Spas mamoste, spas ji bo vexwendina te û ji bo her tiştî û ev mijar jî bi rastî gelekî girîng in. Di vê demê de yanî weke tê zanîn çi gel be xurtbûna wî, zanebûna wî, pêşeroja wî na di perwerdê de ye helbet. Di dibistana de, di zanîngeha de, di her tiştê ku însan perwerde dike, pêş dixe, hişmendiya wî xurt dike yanî dibistan û Helbet yanî ew sinifê destpêkê polê yekê di dua sisiya çara ew ê ku zaroka yanî wek bê asasê wa datîne û her wer yanî her ku berdewam dike hê gerek yanî. Xurttir bibe û zanetir bibe. Li vir wexta ku em bên ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji 2011 vir de piştî ku yanî rejîm zeyîf bû, lewaz bû û piştî bi taybet piştî 2013 wexta ku rêveberiya xweser çêbû dest pê kirin wek vê herêmê Kurda têkibin destê xwe. Di vir de yanî wa xwest hêdî hêdî dibistana têkin destê xwe de û yanî ew karibin wek vê birêve bibin. Yani bi rastî tiştekî baş ji alîkî di wexta ku Kurd karibin bi alîkê bi birêve bibin. Lê tiştê ne ne baş û ne rast wexta ku ne rast birêve bibin. Destpêkê de wa xwest ku li hin dibistana zimanê Kurdî bi kar bînin di cê ê Erebî de. Yani ev xewna her insanekî Kurd bû ku rojekê ji roja dibistanê me bi zimanê Kurdî, zarokê me bi zimanê Kurdî perwerde bibin. Lê her tiştî zanebûn jê re divê. Her tişt divê gav bi gav be. Wexta ku tu zaroka perwerde bike, divê gava yekemîn hin hebin ku karibin wa zaroka perwerde bike. Yanî em hemû dizanin em weke kesên ku li me guhdarî dikin belkî yanî piraniya me ê ku xwe fêrî ziman kiriye me bi xwe xwe fêr kiriye yanî me bi xwe xwe fêrî zimanê kurdî kiriye heta astikê yanî em nabêjin em serê 100% tê dikin ya em karin xeyrê xwe perwerde bikin. Yanî ez 2004 heta şeşa bûm mamosta zimanê kurdî li vir. Bi rastî min da zarokê biçûk bes tevûlo jî yanî hem wexta li Unîversîteya Helebê bûm zanîngehê min xwe perwerde dikir hem wexta ez hatim vir komelak menî kurdî hebû li bajarê Hanover mamoste Selîm Biçûk yanî ew wek bê qenciya wî ji bîra min nare em perwerde kirin şeş meha min li cem wî kurs vekir heta ku em karîbû û hem jî ez pedagog bûm yanî ku ez ne pedagog ba ma jî min nikarîbû ez bibim mamoste heta ku min li vir hinkî ders da. Ê niha yanî bi rastî wexta wek bê logîş wexta ku yek bifikire çilo dikare yanî tu dibistana bike bi zimanê kurdî wexta ku mamoste li cem te tune bin. Wexta ew kesê ku karibin derza bidin tune bin. Yanî ji ber wilo gerek yanî ev tişt gelekî bi zanebûn bû ba ji ber ku ev mecal mecalkî gelkî nazik e yanî divê ji polê yekê dest pê kirbana divî bû ew pêşî wek bê mamoste perwerde bike, mamoste hazir bike û ji polê yekê dest pê bike. Zimanê kurdî jî yanî ne divî bû ku ji destpêkê di zimanê hemû hemû yanî ew madda ba ya jî hemû mecala ba karî bû pêşî zimanê kurdî weke derzikê ba sê saeta çar saeta di hefteyê de û hêdî hêdî zêde bûba heta mamoste çêbûbana sefê yekê ê didwa ê siya û heta ku bi jor ketana. Di wir de jî divî bû ku hinek kar bikin paralel bi vî karî re ku vî zimanî bide qebûlkirin û va dibistana bide qebûlkirin. Divî bû ev dibistan bên qebûlkirin di Ez bawer dikim UNESCO berpirsyarê ê ê dibistana ye. Divî bû ser kar bibe hetanî ku ji bo heta ku zarok bigên polê 12 û polê ku yanî li Sûrî dibêjin bekelorya xilas kin di wî wextî de giyaba hedê ku bê qebûlkirin ji UNESCO. Ji bo ku zarok karibin piştî wêna bixwînin berdewam bikin li zanîngeha û lê mixabin ev tişt newlo çêbû yanî bi rengekî gelkî bê bê ku ser bisekinin bêyî ku dîraset bikin bêyî ku bi rengekî yanî her yek anîn ji wan re sê meha yala yala û elimandin zimanê kurdî yanî sê meha di mero nagê ku zimanekî bigê asta ku mero derza bide. Kesê ku ne akademîk bûn, kesê ku ne pedagog bûn, kesê ku ne yanî tê nedikan ew kirin mamoste ji ber wilo jî xelk gelek zarokê xwe neşandin û ji ber wilo jî dibistan bûn sê perçe û çar perçe yanî hem dibistanê ê ku destê xwe danîn ser rêveberiya xwe ser derzê kurdî lê dan hem dibistan man ê ku dewletê û derzê erebî wek berê lê dan. Û hem jî dibistanê taybet hebûn û di ber ware jî hê jî înstîtûtê ê wek vê prîvat ê xas vebûn ê ku xelkê ji xwe re vekirin ji ber ku gelek lawazî hebû li dibistana ji bo ku zarok karibin fêr bibin ji bo ku karibin xwe xilas kin sefê niha û ê 12 de. Gelekî spas Ferha. Em ê gelekî ser vê meselê biaxivin. Xwedin derfetê bidim mamosta me yê hêja Menal. Menal tu mamosta zimanê Îngilîzî bû. Wek ku Ferha anî ziman di 2015 de Rêveberiya Xweser biryar da ku em ê zimanê Kurdî bidin xwendin li herêmên Kurdistana Rojava. Wekî dî jî hat gotin nû zimanê Erebî jî lexw kir ji aliyê xwe ve. Min di wê demê de bi rastî min şîretek li Rêveberiya Xweser kir, min postek nivîsand û min ji war şand jî nameyek. Min got ev kesên ku xwe bi zimanê Kurdî mijûl kirin, wek ku Ferha berê ana got, yanî ew ê xibrak wa heye, serborek wa heye, ezmûnek wa heye di warê zimanê Kurdî û nivîskar in û pertûkê wa henin, hûn karin fêdeyekê ji wa bikin, bikin mamosteyê zimanê Kurdî bi kêmanî. Wekî dî jî mesela zarok We got tu hûn herdu jî zanin, hûn herdu pedagog in, ez jî pedagog im di vê meselê de. Zarok di biçûkaniya xwe dikare sê zimanan jî fêr bibe di eynî wextiyê de. Ve çima zimanê erebî qut kirin, bes terkîz kirin ser zimanê kurdî, we got Ferha dîsa jî got, zimanê kurdî bê bingeh dan xwendin. Tu wek mamosta zimanê, tu li wir bû wê demê ez bawer im, Tu li wir bû. Te çawa ew dîmen te nirxand, we çi digot di wê demê de, xelk çawa reaction kirin, çawa red-fi'la wa çi bû? Tu karî bînî ziman kerem bike. Bi rastî rewşa dibistanan û zarokan li Rojavayê Kurdistanê rewşa gelekî xerab e, gelek astengî hene li wê de. Gelekî zarok Gelek zarok li şara mane, dûrî xwendinê ketine, dibistan gelek beşê wê çêbûne, dibistanê rejîmê û dibistanê rêveberiya xweser û dibistanên îtîlafê û dibistanên hinek UNICEF li Reqa û li Dêrê. Di dema 2000 û berî 15 bû, 2012 bû dest pê kirin, derbasî dibistanan bûn. Xwestin zimanê Kurdî bidin, rejîm wê çaxê medrese hemû dibistan girtin, derbasî wê bûn. Zarokê me bê xwendin man. Wê çaxê wek Komela Jinên Kurd Kolişîna li Amûdê me xwepêşindan da û em çûn cem hikûmetê, cem Mucem'a Terbewî jê re dibêjin li Amûdê. Me doza vekirina dibistanan kir. Bi rastî aliyê rêveberiya xwe ser wê çaxê partiya PYD wan guman dikirin û em ê doza em doza ziman nakin. Lê bes me doza zimanê Kurdî me jî doza zimanê Kurdî kir li dibistana hebe û van dibistana vekin. Me doza fêrbûna ziman sê saet di hefteyê dikir. Û bi rastî wafiqandin medresa dibistan vekirin. Lê bes kadirê ê PYD derbas bûn û zêdetir xwestin. Kirin 10 saet 10 saeta 10 saet ji Kurdî re û 10 saet ji mewadê din re. 2015 wê çaxê 2015 de bû dîsa belkî dibistan girtin dîsa em derketin deh deha şixulê salekê berdewam kir yanî xelk hinekî razî bûn yanî deh deha lê bes dîsa razî nebûn xwestin kadirê ê Kadirê ê berê li dibistanan, kadirê hikûmetê ê berê xwendinê, ê înstîtût xwendinê, ê zanîngeh xwendinê wa dûrî dibistana xistin û kadirê xwenî ê dikaribê nexwendî bûn. Yanî belkî sefê şeşa ya ê niha bi wa re bûn wê çaxê wa derbas kirin sê meha belkî kurdî xwendibin û bûn mamostê zimanê kurdî, mamostê ê Riyadiyat ê heme mewad e. Bi rastî xelk xelkê zarokê xwe neşand. Destpêkê zarokê xwe neşand. Lê bes wek ana di bajarekî biçûk wek Amûdê de. Tişt tune bû ka wê wa biçînin kwî de xelk rewşa wan î aborî ne ne baş bû yanî ê baş bû wa dişandin ê rejîmê li Qamişlo. Wilo dibistanên ê ê rêveberiya xweser zarok hindik diçûnê yanî dor 15 belkî heya ana jî wilo ye ez dibêjim ji 15 heya 20 zaroka dirin dibistanê wa. Xelkê berê xwe dan bêtir ê rejîm çima berê xwe didin ê rejîmê çima li ê we naxwazin li ê we bixwînin. Ji ber bawernameyê ê rejîmê qebûl qebûl dibe qebûl dibe her ku qebûl dibe ana ana bawernama min şehada min bekeloriyos li vir îtîraz pê kirin wek bekeloriya bekeloriyosa Almanî lê bes wek ana li wê de ev dibistanên rêveberiya xweser zarokên wa ka sibê wê şehadê wa wê li kwî de qebûl bibe karibin li kwî de xwendina xwe berdewam bikin ya karekî ji xwe re bibînin. Îca ji bo wilo bi rastî gerek e yanî em derketin xwe pêşindana wê çaxê û me doz kir ku ku dibistanên zarokan, ku xwendina zarokan nebe cê nakokiyên di navbera van beşên û van hêzin ê ku ana hene. Û em ana jî dîsa dîsa em doz dikin ku li hevdû hatinek hebe, li hevdû vegerin û bi rastî yanî minhacekî bitefiqin ser minhacekî. Belê Menal Menal ez gotina te bi şekir dibirim. Fatma li vir nivîsandî mesela edleca pertûka yanî ew aîdeolojiya Rêveberiya Xweser Teyt naveroka wa pirtûkên ku dam zimanê kurdî gelek hizrê xwe dixistênê. Mesela pkk jî an jî çekdarên wa an jî gotinên Serok Apo. Ji ber hinek pirtûk gihan min bi rastî jî ev tê de hebûn. Yanî wê demê xelk negotin ev çi ye. Negotin ev tişkî nû ye, ev çandek nû ye li cem me. Belê bes ne çandek nû bû. Çanda rejîma Sûrî jî wilo bû. Di wexta rejîmê jî ê wiha jî bêtir xwendin wek a jêr digotin çi qewmî yê gelek gelek hebûnin û wan jî tiştê xwe dixistênê bes ne her kes bi alî wa diçû li gor fikra wa û ramanê wan yani du wa nediçûn. Ê me ez bêtir ez ez terkîz dikim ser kadir kadir gelo ev kadir karê Karî wan zaroka birê bibe. Kadirê ê xwendinê ê fêrbûna ne bes ziman jî ê fêrbûna mewadê din û û ê rêveberiya van dibistana dikin. Ev jî gelekî bi rastî girîng e ku ku kadirekî xweşik karibe van dibistanan birê bibe. Yanî Mebesta te Biborî mebesta te yanî kesên pedagog gerek ew va kara bikin. Taybet mesela zaroka û fêrbûna zaroka destpêkê gerek bi rengekî pedagogîsk be. Ne bi rengekî ji ber xwe ve bi hema we kitêbê werîn û jêr bê A, B, C û xelas bi mesela. Na. Helbet bi rastî heta A, B, C wek gotin dê elfabet xweşik nedan yanî her sal bi rengekî digidan ji ber ya astekê min jî zarokê xwe şandin. Tişt tune bû yani bedîl ji min tune bû min zarokê xwe şandin salekê bi rengekî elfabet didan mamosta din dihat bi rengekî din yani ew tîpana nerast didan zaroka. Wê çaxê belkî aneka wek got min bihîst ana bêtir dixwazin ê xwediyê zanîngehan bin yani ê kêmanî bekelorya bi wan hebin ev gavek baş e. Pîroz yanî bi wilo bikin û belkî bêtir jî korsên zimanê kurdî bêtir ekîd divê xwendibin heta qebûl bibin. Gelekî spas Menal. Em ê herin cem hevala xwe Ferha. Ferha te tiştek anî ziman ziman mesela pedagogîskê. Yanî ne her yek kari bibe mamoste û ne her yek kari bide destpêkê sifin polên pêşî yek di do sê heta heft. Ji ber ev gelekî meselak bi vî ye yanî xeter e. Dema ku tu nizanibe çawa vê dersê bide va zaroka û tu bi rengekî fêrbûn û perwerdekirin. Tu çi dibêjî derbarî vê? Belê mamoste yanî weke tê zanîn wexta ku ev pirtûk tên nivîsandin yanî pirtûkê pola yekê çiqasî pirtûk in yanî gelkî wek bê hesan in û tu lê binere tenê tîpa A, B, C yanî li gorî tîpa wek bê hemû alfabeyê dinyê lê got tu bê di kûrbûna wê de binere ew kesin gelekî pispor û kesin gelekî yanî zane jêr dibên ê ku gelekî ezmûna wan hebe di vî warî de û di kesê ê psîkolog û ê ku zanibin çawa van tişta bi zarokan re bide fêrkirin. Yanî her hevokekê tê nivîsandin, her gotinekê tê nivîsandin, tê dîrasetkirin bê çawa wê li cem zarokê bê qebûlkirin, wê têkeve serê wî. Yanî mixabin cara ewil piştî ku dibistanê kurdî çêbûn ez çûm welêt min jî zarokan got ka pirtûkê xwe bînin ez lê binarim bê bê çawa ne ê polê yekê. Pirtûk anîn kirin destê min li ser wêna yanî wêneyek hebû nema gelkî tê bîra min bê bê ê kê bû lê wêneyekî ne ji bo şagirtê polê yekê bû. Yekî şervan bû çifte destê de van jî silah destê de çek. Yanî tiştekî wilo yanî ne minasib bû. Me rûpelê pêşî yekemîn vekir wexta ku tîpa A dest pê dike nivîsandibûn tîpa A û li gotina ewil yekemîn danîbûn A bû. Wexta min lê narî bi rastî tiştê ku hat bîra min min got yanî çi ferqê heye di nav tîpa A Apo ya tîpa A Esed. Yanî cem min cih de ev sûret hat serê min. Ji ber wilo pirtûk divê dûrî îdeolojiyê be. Pirtûk divê neutral be. Divê dûrî her tiştê ê ku meselen olî ê ê tiştên ê polîtîk, tiştê ê fikrî, îdeolojî divê gelekî neutral be ji bo ku zarok wilo neutral bê xwedîkirin. Divê pirtûk li ser mesela cenda bisekine, ser mesela nêr û mê, keç û kur. Divê pirtûk wexta ku bê nivîsandin û yanî Zarok wilo azad perwerde bibe. Zarok karibe bifikire bi rengekî azad di hemû wara de. Ne di warekî tenê de. Yanî çênabe tu wilo rêyekê tenê zarokê bê ev rê dikare pê de here û zêdî wilo tu tê de nare. Ji ber wilo ev bû astengî li gelek devera û deverê wek Reqayê Waşxwe Yanî xwestin eynî wa kitêba li wir bidin wa ji binî qebûl nekir. Yanî zarokê xwe neşand dibistana û derketin protest kirin û heta ku yanî wekî de ew saziyên ê sivîl tedexul kirin û hiştin ku yê UNICEF bên ê UNICEF bên bikaranîn pirtûkê wan. Ji ber wilo li wan dera hinkî yanî rewşa wan hat guhertin ji ber ku nikarîbûn perwerdê hemî bi kurdî bikin. Lê li cem kurda herêma kurda mixabin ew dibistanê wan niha ka yanî destê xwe danîn li ser 4700 dibistan. 4700 dibistan destê xwe herêma Cezîrê ye Ferha an jî li hemî herêmên Kurdistan. Hemî cihê ê rêveberiya xweser. Rêveberiya xweser lê. Belê. 61000 zarok gerek du 61000 mamoste hebûn. 800 û deqeke 878000 şagirtî. Gerek di wa medresa de fêr bibin. Di wa dibistana de. Li vê de ew dibistanê ku wa destê xwe danî ser û dersê kurdî didin, yanî hemû derskirine bi kurdî, xelk zarokê xwe kêm dişînin. Ê ku dişînin jî ê ku dibin zora dişînin Ferha. Ji bo pêşeroja wa yanî pêşeroj vê xwendinê re tune ye. Mamoste mesela pêşeroj ji xwendinê re heya tune halê hazir bawername namê wana yanî ne xirab pê nabe ew yek a di dua kesê ku derza didin ne kesê pispor in ê pedagog in a sifiya zarok yanî kêm dirin kêm dirin cem wana ji ber ku ê ku here cem wana jî divê perwerda wana perwerde bibe. Yanî mesela wana bêtir îdeolojiya xwe dikin serê xwe, yanî armanca wana îdeolojiya xwe dikin serê zaroka bêtir ji perwerdê. Ji ber wilo jî yanî zelal dibe hin bi hin nexasim îsal niha destpêka ku dibistan vebû di meha niha de. Carek di hemû dibistanê ê ku derzê pirtûkê dewletê didan hemû girtin ku çênabe derzê bên dan û hemû înstîtûtê ê prîvat hemû ew jî girtin. Di vir de çi çima li pêşiya xelkê çend dibistan ma li Qamişlo li gor mamostakê ji min got sê dibistan man. Yek jê dibêje dibistana Dibata, yek li Mureba El Emniyê û yek jî li cem Firokxana Qamişloyê. Ew hersî tenê mane û ê din ê prîvat hema çi kir çûn înstîtûtê xwe girtin û çûn cih li li Mureba El Emnî digirtin. Yanî eynî wan çûn ketin Mureba El Emnî, eynî zarokê ku diçûn cem wana ê ku berê yanî Berê jî ne erzan bû ji 600 heta 800 hezarî di nîv salê di zarokan de. Yanî zarokê ku diçûn wan Dibistanên taybet bûn. Ev dibistanên taybet bûn. Ê taybet 1500 heta bibûrî milyon û 500 heta milyon û 600 hezarî di salê de didin ji bo zarokê xwe. Û otopozê ku tê tên wana dibin di heftiyê de 100 hezarî distînin. Niha wexta ku çûn cihê xwe birin Mureba El Emnî ji ber ku cihê wan bihatir in niha ew qestê xwe hildan û otoboza jî riya wa dûrtir bû wa jî bihatir kir. Li vir ma çi ma perwerde ji zarokê zengîna re ê têri ku karibin va pera bidin û ji aliyê di de ê zarokê feqîra ê ku nikarin ya wê bê xwendin bimînî ya wê herin dibistanê wana. Yanî ev plan dikin ku di pêşerojê de ev zarok bê xwendin bimînin, bê dibistan bimînin, rêyek tenê dimîne li pêşiya wana ku rajin çeka ya herin li cem rêveberiya xwe ser karekî bikin bi çend hezarkî ji bo ku xwe pê xwedî dikin. Ji ber bi rastî ev tiştaya yanî gerek li ser bê sekinandin Gerek kesê pispor û kesê rewşenbîr li ser bisekinin li derve hundirê welat û li ser kar bikin ku dibistanê kurdî bi rengekî pispor vebin. Bi rengekî rastî ji polê yekê hetanî polê 12 û li ser bê kar kirin di nerîna min de ev ev ji me hema tê xwestin ne ji rêveberiya xweser tenê bes ji rêveberiya xweser tê xwestin Heger alîkariyê neke di vî warî de nebe asteng ku xelk li ser bişixulin ku karibin di riya UNESCO re va dibistana hêdî hêdî ji polê yekê heta 12 bidin qebûlkirin û ne di vê zimanê kurdî di heme mada de bi destpêkê dikare zimanê kurdî tenê fêr bibin şagirtî heta ku xurt bibin tê bigihên bi demê re hêdî hêdî xwendin hemû bi zimanê kurdî. Bes ev karekî hinkî yanî dûr û dirêj e divê bes karekî yanî dibe li Kurdistana Iraqê jî weke nimûne bû bi serketin û niha jî dersê xwe bi zimanê kurdî didin û li cem me jî gerek armancek bi ji me tev dare lê bi rengê rast ne bi rengê ku niha ka rêveberiya xweser dike rêveberiya xweser mixabin tadê dike bêtir ji fêdê. Yani nerîna me ev Belê gelekî spas Ferha ez ê herim cem mamoste Menal. Menal Xan hûn dema ku ev dibistanên taybet girtin Rêveberiya Xweser we xwepêşandan kir wek ENKSê li pêşiya FN an jî United Nation bîrewa wê li Qamişlo. Xelkên wir yê Rêveberiya Xweser vayê hevalek wa jî li vir dinivîsîne. Dibê demek hûn hûn bêriya rejîmê dikin ku dibistanê xwe vekin û minhacê ku wir wir tedrîs dikin hûn dijî zimanê Kurdî nin. Yekî dijî danî demek hûn dijî zimanê Kurdî nin. Ka nêrîne te tu çi dikare bersiva va her du hevala bide? Bi rastî yanî gerek evana piçkî ji xwe re bifikirin ka çima xelk dirin ê rejîmê. Belkî em xweşik ser mesela zimanê îngilîzî em nesekinîn. Xewna me kişa bû em bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê kurdî bixwînin. Û me bê bê dibistan jî me me xwe fêrî ziman dikir. Zimanê îngilîzî bi rastî dûr kirin. Erebî dûr kirin ji zarokê Kurd re. Bes Kurd re. Zarokê Kurd tenê re. Ê Ereb û Fileh dixwendin. Dixwendin. Ê Ereb, Erebî û Îngilîzî û wek hema dikar bê wek berê distendin. Bes ê menî zarokê menî Kurd dûrî her du zimana ketin û di ev. Destpêkê de zarok kar fêrî gelek zimana bibe. Bi kêmanî sê ziman. Wek ana çawa ana li vê de zarokê me Almanî dielimin, Îngilîzî dielimin, zimanê dayikê dielimin, Erebî bi, Kurdî bi. Yanî li wir jî çima Kurdî heta anha Îngilîzî dûr xistine ji sefê ji sefê ewil û dudwa û sisya belkî destpêka a erebî belkî saetek tenê sefa çara heye û di saet yan sê saet sefê pênca di îngilîzî nih dest pê dikin didin. Bêriya rejîma mî çi bikin? Bes pirtûkên rejîmê dema ez mamoste bûm li wê de îngilîzî ji sefa ewil de dida. Ji ewil di do sê çar heta bekeloriya. Nikar bê wala şerê rejîmê ez ê bêm wala ne baş e. Ev tişkî baş bû. Em dixwazin ew jî wilo bin yanî. Bi rastî tehde li zaroka tê û wek ku mamoste Ferha got bêtir zarokê feqîra ê li ber niga dirin. Ew ê derîbê bêtir deytînin. Ji ber ê perê wî hebe zarokê xwe ya derdixij derve ya dibe Qamişlo murebeê emnî li wê de ê rejîmê hene ew jî gelek astengiyê wê hene çûn û hatinê zehmetî gelekî hene li wê de nikarin hero hero wa bibin gelek dext li ser van sefa hene 120 talib sefekî dika wê çi fêm bikin bes yanî bêtir tedel feqîra dibe ê wexta ana dibistanê xwe baş bikin zimanê ku îngilîzî jî têxênê ê erebî jî têxênê ji destpêkê de wê xelk zarokê xwe bibin û berî wê jî taban divê qebûl bibin ev bawernamê wa bên qebûlkirin li zanîngehê Sûrî bil ê derdorê bil ê ji derve bi divê kar ji bo wilo bikin. Tu zane menal du tişt hene yanî li vir berî demekê xortikî got li Şamê xwedî dibe ku piştî ku dibistanên taybet li rêveberiya li herêma rêveberiya xweser hat girtin zêdî 15 zarokê ji Cezîrê ji Qamişlo mala xwe bar kirin çûn Şamê got têkevin dibistanê Şamê de we gote got ji ber bawernameya wa yanî şehadeyê wa tê qebûlkirin di aliyê zanîngehê de çi li Şamê be çi li Ewropa be çi li welatê dîtir be. Bi xwe ji bo ku em heqê rêveberiya xweser gelkî nexwin û hevalê wa jî li vir gelkî aciz nebin bi xwe hewldan dan rêveberiya xweser gelek hewldan da ku îtîrafek pê kirin ji aliyê dewleta. Lê mixabin ji ber ew bi xwe temsîla netewa xwe nake bi rengekî baş û ne heta temsîla netewên li herêmên Kurdistanê dike fe ji ber vî hawî û mesela wa jî hîn girêdayî bi PKK û mesela terorê li ser wa yî ji ber vî hawî nehatin qebûlkirin. Yanî îro re wek gote jî kerem kir ji destpêka wê wexta rêveberiya xweser bi ENKS'ê re û partiyên dîtir re hemî bi hev re Kurd wek Kurd xwedî li herêma xwe derkevin, karin dewletên hawêrdorê yanî karin bêjin ev herêm taybetmendiyek wê heye û karin îtîrafê pê bikin û heta xwendina wê jî îtîraf pê kirin. Lê mixabin ji ber vî hawî nehat kirin. Mesela UNESCO gelekî giring e yanî hevalên dî dibêjin yanî we bêriya nîzam kiriye an jî hûn dijî zimanê kurdî nin. Ez bawer im kesek dijî zimanê xwe dernakeve. Em dixwazin zimanê me yê kurdî ew sereke be di gel zimanê erebî ji ber em li herêmekê bi zimanê erebî daxivin û zimanê îngilîzî jî wek wek xwişka hêja Menal got zimanê îngilîzî îro bûyî international zimankî cîhanî divê hemî kes tê biaxive. Silav û rêz bo we teva kesên temaşevan hêja gelek nerînên xweş henin Fatma jî Fatma Yusuf Mihemed Xalid Ehmed Sarî Gulîstan Ernasî û hemî bi xêr û xweşî hatin û komentarê we cê rêzênin û heta hevalê me yê dijî me jî dinivîsîn ew jî ser çava û silav ji bo we teva jî ez ê em ê bo vê xalê em temam bikin Ferha û Menal gotinê we yê dawî derbarî vê mesela dibistana perwerdekirinê û zimanan li herêmê me yê Kurdistana Rojava gerek bi çi rengî be ji bo ji bo meselê em xelas bikin. Ferha kerem bik. Mamoste ê min baweriya min de yanî min berî niha jî got ez dîsa carek dijî vedigerînim. Mesela zimanê Kurdî ji me re xewn bû û ez gelekî kêfxweş im wexta ku zimanê Kurdî li herêmê Kurda ne yanî ne tenê em kêfxweş in evaya erkê me ye ji heqê miletê Kurd ku bi zimanê xwe fêr bibe weke hemû miletê dinyayê cîhanê ku bi zimanê xwe fêr dibin. Lê em çima fêdê ji yanî ji nimûne gelek hene ji dewletê pêşketî ji dewletê cîranê me ji Kurdistana ji Başûrê Kurdistanê çima em fêdê ji van nimûna nakin ku em karibin zimanê xwe li cihê xwe herêmê Kurda em bikin zimanê fermî bêyî ku em bihêlin tade li zarokê me bên bi taybet zarokê ê feqîra ê ku nikarin zarokê xwe hevqas pera li wan dinya bişînin dibistanê taybet. Ji ber wilo gerek em hemû dest bi dest di vê meseleyê de kar bikin ku em zimanê xwe bikin zimanekî fermî bawernamê me îtîraf pê bibe û em karin pê li zanîngehê hem ê welatê xwe hem ê dervî welatê xwe em lê bixwînin. Ji ber wilo ême ez yanî ji wa re dibêjim em bêriya rejîm nakin û ti carî jî bêriya rejîm nakin. Lê çima em dibistanê kurdî û erebî li tenişt hev ve nakin ê ku bixwaz zarokê xwe bişîne Dibistanê kurdî wê bişîne ê ku bixwaze erebî û li her du dibistana jî dibistanê erebî zimanê kurdî wek zimanê didwa be û ê kurdî zimanê erebî wek zimanê didwa be. Weke nimûne weke Belcîka zimanê felemanî û frensî di zimanê fermî ne belkî elmanî jî heye. Li eynî bajar li tarikê zimanê felemanî ye li tara din zimanê frensî ye û milet azad e here kîjan e. Lê ji bo ku yanî wek bê milet ji ber ku pêşeroja wa xwendin e û a zarokê wa ji ber wilo divê em ser kar bikin ku bawernamê me bibin bawernamen yanî wilo pêşketî bin ku wek ê hemû dibistanê dibin û welatê dibin ku em karibin her derê pê bixwînin. Belê, gelekî baş. Yani gotina talî banga min ji rêveberiya xweser e ku nebe asteng ji ber ku ez çûm meha çara el Qamişlo bûm ez çûm înstîtûtekê ji wan ê prîvat ê xas bi mudîrê wê re xwediyê wê re ez û kurê xwe bûn em axivîn. Wî got wî wextî got em nihaka me ev cî vekiriye gelek pere li cê xwe dabûn gelkî xweş çêkiribû baş çêkiribû mamosteyê cem wî gelkî baş bûn got lê em di tirsê de ne got kîjan deqê rêveberiya xwe ser bê û vî cihî bigire. Min jê re got mamoste çima hûn bi hev re wek yekitîk mamoste çênakin û hûn ser naşixulin got cihê we bibin fermî û cihê we neyên girtin ku rêveberiya xwe ser alîkariyê bi me nake û rê jî nade me. Ji ber wilo banga min ji wan re ku guh bidin mamosta, ku guh bidin miletê xwe, guh bidin gelê xwe ji bo ku bi hevdû re dest bi dest em tiştekî ji pêşeroja xwe û zarokê xwe re bikin. Belê, bêguman zane mesele ne bes dibistanên nê biçûkan in. Îro ro mesela Wa dibe em zanîngehek, zanîngeha Rojava an zangoya Rojava jî have kirinin, camiak yanî. Mixabin yê go kirin serokê camia belkî bekelorya pêr tune be. Ev ciyê mixabiniyê ye gelekî. Di gel go li Qamişlo bi xwe zêdî 15 kesa yê doktor grad, doktor degree bi war heye, yani doktora bi war heye û karin bibin serokê wê zanîngehê. Wa qebûl nakin ji ber nehevalê wan. Ev cihê mixabiniyê ye. Yani wexta mesela hizrê xwe yê partîtî dixin nav tiştên civakî de an tiştên perwerdekirinê de dibe xeterek gelekî mezin ji bo malbatê an ji bo civaka kurdî. Menal ka tu çi dibêjî di vê dema dawî pişt yani di ser vê mijarê? Ji mafê miletê Kurd e ku li cihê ku ew piraniya wa miletê Kurd li wir e ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî lê bes ne kêmanî ye bilekes ku zimanê Îngilîzî jî li kêleka wî bê dan wek zimanekî sereke li hemû dinyayê zimanê sereke yê Îngilîzî li kêleka zimanê ê fermî û zimanê Erebî jî zimanê wek dewleta Sûriyê avaya wê bibe xurtbûn ji van dibistana re û bi rastî jî zarokê me ku nebin cê nakokiyan em van dikin ku li hevdû rûnên heme alî bera tu bi rejîmê rûnê bi enkesê rûnê bi îtîlafê rûnê hemû bi hevdû rûnên ku minhacekî yek minhac be. Bitefeqin ser vî minhacî ku sibê zarokê me derîbê deyneynin, zarokê me bê bê kar nemînin, bê bawername nemînin û. Û hewl bidin ku gav bi gav, gav bi gav pirtûkin baş çêkin ku qebûl bibin sibê li hemû dinyayê. Û spas dikim. Spas gelekî ji bo we herduka û ser vê mijarê. Mijarek gelekî giring bû bi rastî. Yek kar gelekî ser biaxive ji ber gelek heysiyatê wê hene. Fatma gelek tişt nivîsandin û Selma Silêman gelek tişt nivîsandin. Ez bawer im me bersiva we hemî ya da û hemî jî em li gel eynî hizr in. Em hez dikin ku miletê me bi pêşerojek baş, xwendinek baş, bêguman zimanê me yê kurdî ew ew xewna me bû ku em dibistanê xwe bi zimanê kurdî bixwînin û li kêleka zimanê erebî û îngilîzî jî ji ber herêma me yanî miletê ereb jî di nav me de ye û ji ber seqafeta me jî kultura me wek bav wek dê seqafeteke erebî me li wir perwerde bûye. Karin wê seqafetê jî ew jî zêdebûnek baş ji bo zaroka karin fêr bibin. Wek Menal got yek wek zarok karê sê zimanan di eynî wextê de fêr bibe. Çi kurdî çi erebî çi îngilîzî. Yisra Zubêr tu bi xêr hatî, tu jî bi xêr hatî û Celal Elî hûn hemî bi xêr û xweşî hatin. Em ê herin mijara xwe ya diduwa. Me baş weqt winda kir di vê mijarê de 45 deqe. Hevala me Newroz li herêmên Rêveberiya Xweser ev mijara me ya diduwa ye. Rewşa jin zarok di çi asteyê de ye? Yanî wek ku hûn dizanin û her du jî jin in, jin bi gelemperî li Sûrî tê çewsandin, gelek zulm lê tê kirin, zor lê tê kirin. Wekî din jî zarok îro ro bi taybetmendî li herêma me yê Kurdistana Rojava gelek zarok mafê xwe nastînin. Ne bes mesela xwendinê, îro ro zarok tên revandin, Leşkeriya neçar wa dikin, gelek te'de li wa tê kirin. Ji ber vî hawî ew koçberiya mezin jî çêdibe ji herêma me bi alî welatên hawîrdor an jî bi alî Ewropa ve. Ferhat tu gelekî divê di pispor e ka tu çi dibêjî di vê meseleyê de? Mesela jin, zarok di rêveberiya xweser mafê wa heye tune ye çi te'de li wa tê? Fermo. Rastî mamoste ev yanî her mijarek ji vere erê wexta em dibêjin zarok gotineke bes yanî wek bê saet jî dibên ji ber ku û ya jî a jina ji ber ku rewşa jin û zaroka a milet tevdî mêra jî yanî gelek carî em heqê mêra dixwin em Wallah heqê me ha heqê me. Îro re em bûne dare şikestin. Em ser jina xeber didin lê bi rastî miletê Kurd miletê herêmê hemû Yanî çend sal mixabin yanî mafê hemû têk çûye. Îca em wexta ku em bên ê ku hîn bêtir yanî zarok neçar in. Zarok yanî gelek tişt ne destê wan de ye û çara wan tune. Û jin mixabin di civaka me de ji ber ku jin berê jî yanî di wexta rewşa normal de bindest bû û kêm maf bû û di rewşa helbet wexta ku şer hebû û zehmetî hebin hê bêtir mafê na yanî têk dirin. Niha gotê xuyanî kirin yanî ji derve di wexta ku yek lê binare li herêma mesela herêmê Kurda cê rêveberiya xweser bin destê wa de ye. Tê xuyanîkirin jina Kurd ew jina xurt e, jina ku radijî çek û jina ku kare azad û jina ku kare derkev û jina ku kare wilo bike wilo bike wilo bike û şerê DAIŞ kiriye û nizam çi kiriye wilo tê xuyanîkirin. Lê wexta ku tu bê a rastiyê te here wir, te here cem jinê Kurd, te here cem malbata, tu dibîni ku jina Kurd a herî belengaz e, A herî wek kurdî bê histixwar e, a herî gotade lê bûye. Yek jî ji ber ku jina kurd berê piraniya wan a yanî li herêmê me kurda gelek ji wan a nexwendî bûn ya jî xwende bûn û bêkar bûn, kar nedikirin, li mal rûdiniştin, karê wan a karê malê xwe xwedîkirina zaroka û karê malê bû. Lê îja niha ka yanî ew zarokê ku wêna xwedî kirin Hemû çûn, mal vala bûye. Hemû derketin, reviyan, penaber in niha li dewletê cîrana û ê dervê cîrana. Tenê dê maye çavê li devê rê yekî telefon telefonkê bidê lê bipirse li xalê bipirse û di malê de feqîrî heye, belengazî heye, zehmetî hene. Zarokê biçûk îro rewek niha ka em ser dibistana ştexilî yanî zarokê wê nî ku li malê hebûn ê ku berê guh dida wa ji bo ku dibistanê wa xwendina wa tiştê wan qec be mixabin îro ro dimînin heyîrî wê bişîn kîjan dibistanê wê çilo bişîne. Em ser jinê Qamişlo, ser zarokê Qamişlo em axivîn. Me ser ê Dirbesiyê û û serê Kaniyê û Efrînê û hemû bajarê din em hemû xerabkirin yanî. Ji ber wilo jina Kurd rewşa wê gelekî xerab e, gelekî zehmetiyê dikişîne. Ê ku rahiştine çek, ê ku rahiştine sîlah ji mecbûrî rahiştine, ji neçarî rahiştine. Ji ber ku gelek xort em hemû zanin xortê di emrê 15 16 salî hetanî 30 40 salî û gelek ê xwedî malbat bûn jî bûn penaber û derketin Ewropa û derketin dewletê de. Yanî gelek malbat hene em wan nas dikin her yek ji me wan nas dike. Tiştê ku li cem wan hebû da hebû zarokê xwe pê derxistin ji bo ku nerin leşkeriya neçar. Ji bo ku nebin esker. Ji ber wilo xort hemû derketin keçik man. Keçik man bê şixul, keçik man bê pere, keçik man bê çare. Keçika çû ya wê bibin muwezif li cem rêveberiya xweser ya wê rajin sîlah li cem rêveberiya xweser. Yanî li vir û vir her dukan jî ji hevdu zehmettir in. Keçikê me nî ku berê diçûn zanîngeha li Şama û Heleba dixwendin mixabin nema karin. Yanî belkî serê sedî yanî ez dibêjim deh tune ê berê ku diçûn karin herin. Ê bixwînin divê li zanîngeha meselen Xesekê bixwînin ya li li Girbawî bixwînin ya li ev tiştê nû vebûne jinologî û kurdologî tev got tiştekî baş e bes mixabin yanî asta wan ne ew asta wilo ku Gelekî nizm e. zanîngeha bi gelekî nizm e. Ji ber wilo yanî rewşa jinê gelekî lewaz e, gelekî xerab e. Zehmetiya wê nê rojane ku dikişîne bi tenê yanî gelekî av tune ye, kehrebe tune ye, textorî tune ye, derman tune ne, xwarin belkî hebe li sûka lê pere tune ne. Yanî berê digot jin di di mitbexa xwe de emîr e, ew qerara xwe distîne, azad e. Niha mixabin heta di mitbexê de jî nema kare biryarê bistîne ji ber ku pere tune ne. Yanî ev hemû zehmetî ne jin dikişînin mixabin di jiyana xwe nî rojane de gelek zehmetiyê dikişîne. Niha ku em bên îca wek bi ser zaroka me got zarok zehmetiya wan î gelekî mezin mesela dibistana ye. Yanî xeynî ê ku ji berî dibistana biçûktir hê wek bêje dibêjin zarok wexta ku herin bexçê zaroka herin cihekî meselen wextê diyê wana kar bikin wilo ew gelekî zehmet e. Ku hebe jî gelekî bihayî û cih gelekî hindik in. Ji ber wilo zarok ji biçûkaniya xwe di zehmetiyê dibîne. Wexta dire dibistanê zehmetiya di dua tê pêşiyê. Piştî wê na ji dibistanê wir de yanî piştî hinkî yanî asta bilindtir a dibistanê li wir hê zehmetiyê meztir derdikevin pêşiyê. Hetanî ku sefê 12 jî xilas kir hemû yanî zehmetî bi zehmetî ne. Zehmetiyê rojane ne. Ji xeynî ku tiştê ê ku gelekî xerab di jiyana zaroka de wek me got ev astengî hemû dibin sebeb ku zarok dev ji dibistanê berde. Wexta dev ji dibistanê berdide hem ji alîkî de ev zehmetî hene hem ji alîkî de rêveberiya xweser heye ê ku ji xwe re gelek sazî çêkirine. Ew sazî jî yanî hiştine erê ev saziyê civaka sivîl hene hejmara we gelek in jî belkî ev mijarek hêmê bên ser bes tev wilo jî êwa saziyê wana bi xwe hene. Û ew saziyê wana dihêle hem ji alîkî de zaroka dihêle bê dibistan û astengiya li pêşiya we derdixe hem ji aliyê di de wa zaroka bi ser xwe didikişîne. Yanî weke ku em dibînin zarokê sê 12 salî, 13 salî heta 10 salî digihên wan û radijin yanî radijin silah. Evaya tiştekî gelekî xerab e bi rastî. Û ev hejmar ne hejmareke biçûk e yanî di salê de li gorî îhsaiyatê ê ê hene dest de ew îhsaiyat jî mixabin ew çê dikin. Yanî digihê dorî 700 800 zarokî salê di digihê wa. Ê got digihên wa. Ê got vedigerin ya jî ew qîma xwe bi wan nayne ji ber sebebin hene. Yanî hejmara wan nagê gel gelek gelek 100 120 130 ê got vedigerin. Ê di hemû dimînin bi warê yanî zarok in ev zarokê hê got gerek li dibistana bin. Gerek fêr bibin perwerde bibin dirin ra dijin çeka. Li vir yanî ev zarokane wexta pêşerojê di wê pêşeroja wa çawa bî yanî wê yek çi yanî li hêviya çî ku ji va zaroka derkeve. Wexta ku zarokiya xwe nebînin. Wexta ku hê biçûçik in ya divê bişixulin ya divê rajin çeka. Wexta ku hê biçûçik in divê dûrî dê û bavê xwe kevin. Di wextê ku gerek dê û bav di vê emrî di guh bidin wa. Emrê 13, 14, 15, 16 salî hûn hemû zanin Em wek wê de got emrê herî zehmet zaroka re. Wextê ku gerek zarok di wî wextî de yanî hem şexsiya wî çêbibe wek kesayetî û hem jî laşê wî xweşik di yanî bi rengekî tundurist mezin bibe. Di vî wextî de ev zarok wek tu bêje tu wî biqesifîne yanî di hemû ara de Tada gelekî mezin lê dibe. Ji ber wilo pêşeroja wî na wê gelek astengî zehmetî helbetê de hebin. Belê gelekî spas Ferhamê derfetê bidin Menal. Menal zeynkî barê te giran bikim. Îro ro dibê rêvebiriya xweser tiştekî baş ji bo jinê dike. Îro ro Akademiya Jineolojiya çêkiriye, YPJ ava kiriye û wekî dî jî seroktiya hevbeş yanî çi saziyên wa hebe divê jinek hebe û mêrek hebe. Dêmek mafê we yê jinê li rêvebiriya xweser temam e. Tu çi dibêjî? Jixwe bi rastî ev ev mijara a herî girîng e di vê de û ku meriv ser bisekine gava tu dibîne rêveberiya hevbeş heye jin wek mêr li kêleka wî yê tu li ku tu di rik wî de tu wê dibîne hebûna wê heye kêfa mero tê lê bes heger bi ra ew xwedî biryar e kari biryarê bide kari tiştekî wek îrada jinê wek wek ew dixwaze bike ez bawer im nikare ji ber biryar ne ji cem wê tê jor tê tenê ew wek dibê pirwaz e bêtir ji bo bide xuyanîkirin ev îdare ku îdara demokrat e ku alîkarî pêr bibe û bi rastî alîkarî pêr dibe yanî ji aliyê aborî be lojistî be eskerî be alîkarî baş pêr dibe ku ev reng daye xwe. Lê bes ez nabînim ku wek Yekîtiya Parastina Jinan ev yekîtî heger rola xwe zanîbaya divê jin û zarok parastibana lê bes ew ne newlo dike tu dibîne keçan keçikê biçûk direvîne û gelek keçik revandin û û gelek jin êşandine dayikê wan êşandine û Ez dibînim hîn jin ew wek gotibe el ecîne, ecîna a mêr dixwaze rengê ê ew dixwaze jê çêke û bi taybet mêrê ê got partiya PYD'ê de. Fatma li vir tiştekî dibêje, dibêje yanî wek gundekî ji bo jina çêkiribûn. Di wê gundî de jî ew taybetmendiyek dabûn wê jinê an jî tişkî xerab di heqê wê jinê kiribûn. Nerîna te di wê de çi ye? Ez bersivê bidim? Ha, kerem bik. Bi rastî ana gundek ji bo jinan yani tu jinê tu tu dûrî dinyê dibi, tu dûrî jiyanê dibi. Ma jin bi tena xwe kare bijî. Ez nabînim belkî Em ê Ferha bipirsin. Jin bi tena xwe kare bijî? Yani ez nizanim ew bi rastî gundekî ji bo jina tenê bû ya meselen mala jina hebû di ez bawer dikim mala jina çêkiribûn tişkî wilo wexta ku jin meselen problemê wê hebe astengî hebin ku her tê dibijî ji bo ku wê biparêzin. Heger ji bo wilo be tiştekî baş e bes heger ku gundik ji bo jinê tenê be Ez nizanim heta kîja wateyê yanî yekare jin bi tena xwe ya jî çima divê jinê dûrî her kesê di bike yanî. Tiştin hene bi rastî di rêveberiya xwe ser de dibe yanî. Tiştin hinkî wilo ji kulturê me xerîb in. Hinkî dûr kulturê me. Çi mamoste Ferhan? Yanî tiştin mesela niha ka wilo min dixwend ser rewşa zaroka û ew meselê yanî wexta zaroka dûrî cihê wa dikin. Ya dê dûrî zarokê bikin ya dûrî zilamê bikin ya bêjin em ê wê biparêzin ku em wêna dûrî dê û bavê wê bikin. Yanî keçikin hene keçikê 12 13 salî ne Mesela problem xwe çê bi tiştik çê bibe û wana dibin dibêjin ev keçik nema dixwaze vegere ji ber ku problemê wê bi dê û bavê wê re hene. Em ê wê bibin biparêzin. Bi navê ku em ê wêna bibin biparêzin, wêna dibin dikin cê herî xeter, cê herî zehmet, cê herî ku yanî astengî jê re derkevin. Çilo tê keçikekê bibe 12 13 salî problemê bi dê û bavê wê re hene, tê wêna bibe Tê çek û sîlah bide tê bêje kerem perwerdê perwerdê bi tiştê ewilî ku dike ev keçik di re sê meha ya şeş meha perwerda wana felsefa Apo wêna fêr dike. Ev çawa navê wêna perwerde ye. Perwerda çi ye? Ev keçika 12 13 salî 14 salî bera 18 salî bijî ev tiştin dijê lazim in ji bo jiyana wêna ne perwerda felsefa Apo ya felsefa filan keso ya filan partiyê ya filan tiştê. Divê me jê wa bişon ji bo bikin hevalê xwe pêşeroj in. Yanî ev tiştê wilo bi rastî ji civaka me Kurda xerîb e. Em hemû zanin civaka Kurdî civakeke bi siyasetê hatiye stiran yanî bi em em tê de ne serkeftî ne mixabin bes em tê de malbat tune yê ku tê de yek û du sê ya cana malbat hemû meselen bi partîkê re kar dike. Çi partiya Kurdî bin, çi komonîst bin, çi partî bin. Yanî me hema kar kiriye, em hemû ji piçûkanî de meselen kêfa me ji filan partiye hatiye ji ber ku em bêtir nêzîkî wan û ew bes ev rengê ku pê ew kar dikin rengekî pir xerab e. Yanî Başî Ferha Ferha hevalekî li vir nivîsandî bavê Alan dostê Ezîz silav û rêz bo wî dibê ji ber ku rewşa aborî gelekî zehmet e li Kurdistana Rojava gelek xort koçber bûnin dewletê hevîrdor Ewropa kes nemayê kesê ku mayê mecbûr dibe ku rajê sîlah miqabilî ku meaşkî ji xwe re bistîne û xwedî bibe. Gelo ev keçên ku diçin dibin YPJ ew jî wiha nin an jî ne a YPJ bi zora wa wa dibin wa dikin YPJ. Na mamoste ne hemû bi zorê wana dikin YPJ bes min berî niha jî bawer dikim min got min got yanî dirê li ber wa dimînin ya wê bi YPJ re bin wê rajin sîlah ya bi kêfa xwe û ya mecbûr in. Û yanî mesela ku ranejin sîlah jî ew keçikê ku li wir mane gelek ji wana bê xwendin mane ji ber ku derfetê wa yanî ê aborî tune ne ku herin zanîngeha bixwînin Ya piştî polê niha ya ê 12 mecbûr in bêxwendin dimînin, dimînin li malê wê çi bikin? Çara wan a tune ye ku ji xeynî ku herin cem rêveberiya xweser karekî bikin. Ew kar jî yanî bi rastî navê wî kar e bes ew ew ne kar e. Ew tenê dirin wê dê ji bo ku perwerdê bistînin. Ji bo ku hazir bin kîjan deqa bê gela rabin derkevin meşê dijî filan partiyê ya dijî filan derê ya ji bo azadiya Serok Apo ya ji bo hûn filan kes û filan dewletê ya filan serokî şermeza bikin amade ne. Navê wa jî dikin ê ciwan bin dibin navê wa dikin ciwanên şorişger lê mixabin ew ciwanên yanî Ne şorişger in. Ne şorişger in yanî. Ew ciwanê ku dibin emrê partiya PYD'ê de ne û QSD'ê de ne diqa ku bêjin herin filan malbatê filan keso bigirin, herin filan deverê li filan keso xin, herin filan dikanê hevqas pere ji wa bistînin. Ew ciwanê wilo ne yanî. Ciwanê ku Bi ewamirê partiya PYD û ê wek bê dezgehê ku ê tabeyê wê ne karê wa dikin yanî zêdî wilo tune ye. Yanî mixabin ez zanim pê gelek ciwanê me qîz jî û xort jî ji mecbûrî ji neçarî digihên wa û bi demê re mejiyê wa bi rastî tê şûştin yanî destpêkê di mecbûrî ye piştî demikê dibin mecbûr mejiyê wa tê şûştin yanî ji ji wa pê vi nabînin. Yani tiştek min dît mamoste ez ê vê jî bigihînim serî. Min tiştek dî yanî ê ku buharek kar dikin mamoste ti. Gelek bajara dîtin bes tu dibêje qey yanî wek tu çi wek tu vê kaxetê kopî bike hemû eynî wilo kopî ni ji hevdû. Yanî gotinê hev eynî gotinê bêjin. Axaftina wa e tiştê ku dibêjin li civatê rûdinên eynî gotina bi eynî bi eynî uslûb diştexilin. Eynî herekata dikin. Mebesta te jê wa şiştin eynî gotinê dubare dikin. Eynî wilo. Yani ev tiştekî wilo yani bi rastî di nav civaka me de em ji ber ez vir im wexta ez dirim ez wê cidayê dibînim. Belkî ê li wir wilo yani rojane jiyana wayê rojane bûyî normal ji ware. Bes ez vê ez nema ez nema bawerim Ferhatê karibe here wir. Başê Menal ez vê pirsê em ê vê mijarê jî bi dawî bikin. Gotinek te ye dawî heye derbarî mafê jinê û zaroka li herêmên Kurdistana Rojava? Rastî zarok gelekî tên êşandin ji ber tên revandin ji dibistanan yan tên îxrakirin ku ê malbatê feqîr bi xwe li ew zanin kê direvînin bêtir ê malbatê feqîr bin bêtir wa îxra dikin bi raştina Silah bi ajotina seyara bi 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 tiştin bi çixara û yan cana dixwazin siyasîna bêşînin zarokên wan direvînin. Yan gotinên ne baş ser wan dibêjin. Dibê ew reviyan ji cem ehlê xwe dixin sûcê malbatê wan ku ew ji malbatê xwe reviyane. Ev ev karê wilo bi rastî karin pir xerab in. Miletan ji hev dixe. Ku dibêjin ku tu bixwaze hedareta miletekî bixînî dest bi malbatê bik. Xistina malbatê hilweşîn dûra xwendinê û wilo. Îca em bi hêvî ne ku ev karê wilo çewt li wir nebin. Belê gelekî spas Menal. Bi rastî gelek heval dinivîsînin ez hêvîdar im ji birader navê wî bavê Mehmûdê tu kurt binivîsîn kurtî binivîsîn da ku em komentara te baş bixwînin wexta tu zêdî şeş heft rêza binivîsînî ji me re zehmet dibe em derxin ser ekranê jî ser şaşê wekî dijî xwendina wê ji me re zehmet dibe bi hêvî me got tu kurt binivîsîne. Baş e, em mijara di dua jê xilas bûn em herin mijara sisiya. Ez hêvîdar im xwişka me Newroz li backstagê ew karibe alîkariya me bike û mijara sisiya. Mijara siya civak û saziyên sivîl ji bo jin, zarok, kal, malbatê çi dikin? Yanî wek em dizanin miweda nasîn Ferha komelek te heye bi navê Jiyan û mena jî tu jî carekê serokê komelekê bû bi navê Gulşîn Gulşîna Gulşîna Ez hêvîdar im hûn her du destpêkê yanî hinkî rewşa vê komelê ku hûn saziyê tê dikin an jî hûn serokê wê nin ji me re şerove bikin bê hûn çi karî dikin û paştir jî pirsên me hene derbarî vê meselê. Ferha me ji cem te dest pê bikin kerem bikin. Belê mamoste ême em wek jinên Kurd bi rastî em ji wexta ez hatime Almanya ez çalakvan im da destpêkê bi jinê Alman re jî min kar dikir gelekî Heta yanî heta piştî şoreşa Sûrî dest pê kir îja wî wextî hinkî min xwe da aliyê wek bi gelê xwe min got belkî dikarim tişkî bar bikim. Bes ji 2017 de Komela Jiyan me çêkir piştî ku ew keçeke Êzidî belkî tê bîra we hema Kurda Êzidî li Kurdistana Iraqê navê Dua bû li ser cadê kolanê Kurda bi kevra bi destê yanî xort û mêrê ê ê bajarê xwe hat kuştin. Piştî wê me jinê Kurd xwe da hevdû yanî ji hemû ola ji heme û jinê Kurd û ne Kurd jî me xwe da hevdû me gumê komelakê çêkin ev komele karê wê bi taybet dijî kuştina bi navê namûsê ye û dijî zewaca keça bi zorê ye. Yanî keç û xort dijî zewaca bi zorê ye. 2007 me çêkir û komela me jî yanî nivîsandiye li mehkema Hanoverê. Û ji wî wextî di jî em kar dikin hem di ber karê xwe nî ê fermî ê ku ez dikim wexta ku meselen ez hinkî hatim naskirin yanî ser asta ne tenê Elmanya dervê Elmanya jî Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê ji ber wilo gelek carî yanî hem telefona min dikin carna yanî ez nima cima ji ku telefona min giyayî wana wexta ku problemek wa hebe tişkî wa hebe Am û hevalê min yanî ê ku bi min re di vê komelê de kar dikin. Belkî belkî malperek we hebe li ser înternetê navê we telefонê we li ser danî bin? Malper heye ne gelkî aktîf e bi rastî bes êm nizam yanî weke kes wilo diriya nasar gelekî wek meselan dostê wek te ya ê yanî gelek dost hene meselen min nas dikin wexta ku dibînin hinek problemê wa hen telefona min didin wa ya ji min re dinivîsîn ez telefona xwe didim wana em têkiliya bi hev re dikin. Û astengî yanî do weke îro va îro bernamecê do wilo tesaduf çêbû xortik min re ştexilî problema wî pîreka wî hebû pişt ez pîreka wî jî ştexilîm piştî ku bi herdu ştexilîm herdu ji hev veqetiya bûn yanî û piştî yanî gelek hene tu dihise ku bes hema hinek lazim e ku biware biware biaxivin ku wana nêzîkî hevdû bikin yanî taliya wê herduka ji min digot tu heta niha li ku bû Ez heta niha li vir bûm te bes yanî wa navê min nebihîstibû belkî diriya dostên xwe hevalên xwe re bî yanî miletê me gelekî hacetî vî tiştî ye nexasim li vir li Ewropa mamoste yanî li vir gelek tên tên bi rengekî difikirin dibînin waqe şiklekî din e yanî em miletê Kurd em mixabin yanî em nikarin zû bi zû xwe biguherin belkî baş bijî yanî tiştin pozîtîf jî tê de hene Lê helbet tiştên negatîf jî tê de hene. Ji ber wilo wexta em tên vir gelek astengî derdikeve. Yanî mixabin mêrê Kurd qebûl nake zû bi zû ku jina Kurd hatiye Ewropa û mafê wê heye û kare fêdê ji vî mafê bike. Dixwaze li Ewropa be û wek zemanê berê bijî. Qamişlo be. Baş yani ana karê we li ji bo civaka Kurd li Ewropa hûn gelek fokus pê dikin. Wekî di jî xelkê me li hundirê welat hayê we ji heye jî problemê wa heye. Helbet mamosta hayê me ji wa heye û ji problemê wa heye ji xwe eslê komela me wexta ku çêbû ji ber ku li hundirê welat li başûrê Kurdistanê ew hale çêbû û ji ber wilo jî Me xwe çêkir ji ber wilo hay me ji welêt jî heye û em gelek carî wexta tiştê wilo çê dibin li hundirê welêt em şermeza dikin, em ser dinivîsînin, em ser meselen programa çê dikin. Gelek carî ez bûme mêvan li xwişka me Necah Hovik ew jî hevkara we ye. Yanî em ser van mijara diaxivin bi rastî em dixwazin ku li cem miletê me hinkî yanî Hişmendiya wî bêtir wek wî jîr bikin, mejî vekin, bidin fêmkirin ku dinya pêş dikeve, şoreş li welatê me çêbûne, li herêmê me çêbûne, niha şoreşa jina çêbûye li dinyayê, belkî em bên ser yanî ser mesela ji rojhilatê Kurdistanê û li cîhanê hemû bela bûye. Ji ber wilo divê em zanibin ku niha ka di wextekî dide ne, di zemanekî dide ne, Zemanekî zemanê ewlemê yê zemanê pêşketinê yê dinya bûye gundekî çûçik. Ji ber wilo divê jina Kurd jî weke hemû jinê cîhanê divê pêşkeve, divê berxwe bide, divê dawa mafê xwe bike û mêrê Kurd jî divê îtîrafê vî mafî bike û vî mafî bide. Û wexta ku her du ji hevdu fêm bikin, her du mafê hevdu bidin, wê karibin malbatek azad û serkeftê jî çêkin helbet. Bêguman spas Ferha Xan. Em ê herin cem Menal. Menal navê komela xwe xweşik ji me re bêj. Di cara belkî em şaş dibêjin. Komela Kolîşîna. Kolîşîna. Berê navê wê. Mana wê çi ye? Mebesta wê çi ye? Kolîşîna. Mana wê Amûda kevn e. Şermola, girê Şermola a kevn 4000 sal berî mîladê bû. Bi rastî di kongirê di dua de hat de hilbijartin. Ji ber me wek komela jinên Kurd bû navê wê berê. Me xwest navekî nih be, bêtir navekî giştî bi hemû yanî hemû jin karibin têkevênê kolişîna ez dibêm ji ber ne bes miletê Kurd li wê li vê herêmê hebû, miletên Siryan hebûn, Aşûr hebûn. Ji bo wilo jî me kolişîna hat hilbijartin. Em wek komît bûn destpêkê, Komîta Jinên Kurd li Amûdê destpêka Şoreşa Sûrî de di 2012 em şeş jin bûn me dest pê kir di nav xwepêşandanan de me hevdû nas kir û me xwest dengekî me nî taybet hebe di vê şoreşê de me Me saziyek xwe ev komele, ev komît em hevdu rûniştin û me dest pê kir, me xwest em dengê xwe di vê şoreşê de bide xuyanîkirin û wê çaxê xwepêşandanek me derxist, bi 8000 jin ji Amûdê tevlî Amûdê û gundê derdora wê tevlî wê bû, me bang kir bi hilweşandina rejîma Sûrî û hilweşandina mejiyê zilamî ê wek paşverû. Piştî wê bi rastî me gelek kar kir, karê sivîl me gelekî kir wek semînar me çêdikirin, bi me jin bi mafê wê didan nasîn, me wek civak bi renge bi giştî û me workshop çêdikirin û me Zarok jî piştgirtiyek psîkolojî me ji war çêdikir di navenda xwe de. Navenda me 2000 û belkî 13 bû me navendek jî vekir û gelek kar lê dibû. Belê. Ana ana li Ewropa we we ew yani hêzek wê yan jî şaxek wê heye li Ewropa we vekiriye eynî ev kolê Na li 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 Amûdê xwe şaxekî wê me li Tiltemir jî vekir û li Amûdê hebû li şaxê Tiltemir PYD girt ji ber PYD dawa terxîsê dikir û me nedirexisand cem wa ji ber ne em û ne ê Tiltemir. Ji ber me didît ew ne hêzek hilbijartî ne. Yanî bi çi heqî em ê herin cem wa, em ê terxîsê ji wa bixwazin. Bi rastî dihatin gelekî navenda me û diçûn dihatin dawî me me xwestin ji mehkemê re Me navend xwediya navendê go ku ez mala xwe dixwazim ez nema ez meşakila navîm problema navîm em mecbûr bûn em bigirin bi rastî û gelek endam jî bi rastî koçber bûn û vê dawiyê ez jî ez jî derketim yani. Ana nemaye ne komela komela wel hundirê Amûdê an jî li Rojava nemaye. Na sekinî. Sekinî. Mixabin. Êvana ana tu li Zîgin e ew komela nû ya Kurdish Gemeinde li Zîgin ew karê we baş dimeşe? Baş e. Kurdish Gemeinde li hemû Elmanya heye. Em jî şaxek jê ne. Karên baş dibin Kurdish Gemeinde Elmanya berî 22 mehê bû hevbeşî xwepêşandana ji boyî Rojhilat û Îranê serhildana Îranê li Berlînê bûn wedî çiqas xelk hebûn û gul birin ber sefarê sefara Îranê danîn ji boyî canê Jîna Emînî. Baş e Menal ez ê vê pirsê ji te jî bikim û ji xwişka Ferha jî bikim. Îro ro li Ewropa yanî ev kurdê me yî penaber hatine Ewropa gelek problemê xwe ji welat anîne vir. Wego Ferha anî ziman gelek cudabûn an ji telaqat çêdibin yanî dûrî hev dikevin. Gelek mişkile çêdibe hinek te'da li jinê xwe û zarokê xwe dikin bi wê mentelîtê ta ku ji Qamişlo an jî Rojava hatinin em bi wê mentelîtêtê teamulê bi bi wê zihniyetê teamulê bi zarokê xwe war dikin. Hûn wek komele hûn çi karin alîkariya va malbata bikin? Pirs ji bo kê ji me yî mamoste? Bela destpêkê bela Menal bêj û paşre ez ê bêm cem te Ferha. Bi rastî gelek gelek problem li vir çêdibin ez bala xwe didêmê gelek jin û mêr ev dûrbûn di nav wa çêdibe ji ber mêrê ku ji ji wê de hatiye bi wek gote got bi nefsa zihniyetê hatiye Ewropa jî dixwaze jin li malê bike li malê bi û kara bike û bes yanî jin li vir jî dibîne û teb'an bi bi tundî pêr didû distîne jin li vir qebûl nake ji ber li vir pişta wê heye hikûmet li pişta wê ne yasa li pişta wê ne ji alî. Warê aborî de serkeftî ye. Jin li vê de dibîne yanî ji bo çi? Ji bo çi wê mêrê wilo bihemilîne yanî. Ji bo wilo jî dûrbûn çêdibe. Bi rastî ez dibînim ji vî ji vî alî de kêmasiyê civaka sivîl li vê de û hemû saziyên wê kêmaniyê wa hene ku di vî warî de xweşik kar nekirine. Ez wilo dibînim yanî. Hûn nizîk in, planê we heye, yanî planek we heye hûn alîkariya va malbata bikin, ev ê ku dûrî hev dikevin, tadel zaroka dibe, zarok dispêrin dewletê, yanî ew planek we heye de. Civatek menî nêzîk wê wê civatek menî nêzîk çê bibe wek hilbijartinên nih wê çê bibin û em ê planên nû ji sala nû re deynin û wê çaxê ekîd wê ev sereke be yanî mijara sereke be. Belê. Ferha Xan gelek dibêjin jinên ku nuh ji welat hatine vir çav li pera dikevin, konta wa çêdibe, kerta wa ya bengê çêdibe, dibînin ku aboriya wa serbixwe ye ji loma dev ji mêrê xwe berdidin. Ev nerîn çendî rast e? Yani mixabin ev tişt yani ez jî gelek carî dibihîzim ev tiştekî ne rast e helbet yani Mesela jina Kurd got bala xwe bidê berî 2011 wexta ku ez li wir bûm ji not û siya de ez hatime Almanya ez ez û te em hevalê hev bûn em zemîlê hev bûn em her du mensê zîraî bûn yani ji wî wextî dijî pere bi me re hebûn û gelek yani wek min xwendevan bûn ya mamoste bûn ya karek dikirin û perê wana hebûn. Tevûlo jî dev zilamê xwe nediqiriyan û li vir jî ne ew sedema ku dev zilamê xwe diqire. Ew yanî ev tiştekî berevajî yanî wexta ku insan rewşa wî nê aborî xweş bibe, perê wî na çê bibin, ez bêjim gerek wî wextî bêtir rewşa malbatê xweş be, astengî tune bin, problem tune be, bi hevdû re baş bijîn. Lê ez bawer dikim mesele ji wilo kûrtir e. Mesele bi gelek renga ye. Yanî nexasim di va salê talî de 2011 vir de rewşa malbata yanî gelek astengî çêbûn li pêşiya mêr û jina her du di malbatê de bi giştî çêbûn. Me berî niha jî got mesela ku yanî penaberiyê mesela ku milet reviya yanî gelek malbat derketin dervî welatê xwe û li dervî welatê xwe şerpeze bûn yanî hem çi li Kurdistana Iraqê be li Tirkî be li dewletê din bin gelek astengî dîtin. Gelek ji wan mesela mêr ya jin yanî ne bi hev dûr hatin Ewropa û wexta ku tên û dûrbûnik çêdibe helbet zehmetî jî çêdibin. Wexta ku yek tê yek dimîne ew ê ku dimîne çavî li rê yek hengî karibe bigihê hevjîna xwe ya hevjîna wî bigihê li wir meselen kêmanî çêdibin. Carna ew kes bêpere dimînin, carna bêguhdan dimînin, carna bêtêkilî dimînin, carna ew dûrbûna wana dibi sebeb meselen ku yek ji wan mêr ya jin ez nabêjim tim mêr meselen yek din nas dike, yek di dikeve însanek di dikeve jiyana wî na dihêle sarbûn di têkiliyê wana di çêbibin kêmanî çêbibe, kêmaniya wana wek dê û bav çêdibe ji aliyê zarokê wa de. Yanî carna rola malbatê jî heye. Nexasim yanî ku meselen mêr hatibe vir û jin li welêt û cem xeswa xwe û xezûrê xwe ye. Mumkin e problem çêbibin, zehmetî çêbibin. Yanî ev hemû dibe sedem wexta ku digihên hev yanî heta ku carek din malbat digihê hevdu di wê navê de gelek astengî û zehmetî derdikevin. Wexta ku digihên hevdu yanî digihên hev weke dibi weke kevra di kevra li hev xwe çerawîsk jê here. Erê vedigerin îca ne hesab bi hev re dibînin. û ew yani ew mebesta te mebesta te Ferha biborî. Yani ew problemê xwe li welat tînin Ewropa xwe re. Yani ne ê welatin ê penaberiyê ye ê şerê ê feqîriyê ye ê dûrbûnê ye yani ne ku ji mala xwe bi xwe re anîn û hatine lê ew problem derketin bi wextê re. Ji ber wilo yanî ji xeynî ku em meselak ne ku yanî eslê zewaca wa ku ser esaskî rast çêbû ya na nexasim salê talî de gelek gelek bi zorê hatin zewicandin. Ev vî mijara me yî meselen gelek di emrê biçûk de hatin zewicandin ya meselen di emrê mezin de jî ji neçarî, ji feqîrî, ji zehmetî, ji tenêbûn li welatê xerîbiyê meselen zewicîn bi kes narin ne li gorî wan e. Yanî meselen ne asta wan î. Zanebûnê ne a aboriyê ne a weke bê tevkîra ne li gorî hev e. Ji ber wilo ev hemû dibe astengî wexta ku digihên cê ku gerek yanî gerek li wir rehetiya xwe bistînin, li wir bêhna xwe fire bikin, li wir bêjin em gihan hev nihaka em ê rûnên û jiyanek nû dest pê bikin yek xweş tê dest pê bikin. Tiştê ewilî ku dikin hesab bi hev re dibînin ji bo dema çûn. Û ew yanî gelek ne her kes wilo têgihiştiye ku karibe bi zanebûn wa astengiya derbas bike. Ji ber wilo min got berî niha jî min got min got gelek carî hinek hene insanek ji wan lazim e insankî ku neutral bi nexasim yanî malbatê ku piştgiriya yekî bike ser hesabê ê de ku wana li hev bîne wana va problema şîrove bike çi sedema yê bû ji bo çi çêbûn çilo em karin derbas kin em va zehmetiya derbas kin. Yanî di vir de rola me tê. Rola me tê weke komelê Kurdî ê gumberê li vir in weke jin hûn karibin alîkariya va malbata bikin ku wa malbatê xwe bê zehmetî wa problemê xwe yî malbatî bê zehmetî derbas kin bêyî ku dev ji hev berdin ji hev cuda bin hevdû berdin hevdû bikujin gelek hene mixabin hevdû kuştin jî yanî berî Demekê hûn zanin ew jina li Kolin hat kuştin Zeynep yanî ti gunehê wê tune bû zilamê êna ji bo tiştin bê qîmet ew kuşt. Yanî ev tiştê wilo ya tundetijî tê bikaranîn mixabin li vir yanî di heqê jinê de wexta tundetijî bê bikaranîn li vir helbet jin yanî kare xwe biparêze di riya dewletê re di riya qanûnê re û ew parastina wê nî ku dixwaze xwe biparêze gelek dibêjin A erê kontê wa çêbûye, karin niha ka herin job center pera bînin. Malekê nû ji xwe re vekin, belê serbest bibin. Belê, Ev tiştê ne rast bû tê gotin yanî mixabin. Baş Ferha ew du pirs hunermenda me yê hêja Rojîn Gedo ji te kiribûn. Yek jê yek jê daniye hûn alîkariyê bi xelkê me yê li hundirê welat dikin wek sazî. Ev pirsa wê bû. Bes pirsa duwem bala min kişand. Dibêje li vir wek got bînin ser şaşê dixwîne. Tera hel yanî hûn bawer in ku heme lewm ji zilam tê kirin û gotinek avhengî da avhengî yanî bi hevdûv girêdayînin ez bawer im bi almanî ev nivîsandibû. Yanî ev pirsa wê yanî hemî hemî hege em bêjin gazin ji zilama tenê tê kirin ana sûncê pîrekê ji tê de yî. Ez ê pêşî yanî pirsa wê nî pêşî a ku em li hundirê welêt bi rastî ez weke kesk ez bawer dikim hevalê min jî hemû wexta ku alîkarîk lazim bi ji ku bi bera bi niha jî wek hûn dizanin yanî diriya wek bê ev sosyal medya ew gelek tişt yanî wek mero nêzîkî hev dibe. Wexta ku ji min mesela alîkarîk bê xwestin ez karim ez şêwirmend im yanî Wek bê bi pêwermendiyê ez karim her kesî alîkar bim diware çi li vir be li dervî welêt be dervî Elmanya be li ku be li hundirê welêt bijî divê de ez karim alîkariyê bikim. Wekî di heger qezdayê pê ji ber ku demek nêzîk de jinik Kurd ji Qamişlo vîdeok bela kiribû alîkarî jêr divîbû yanî di wir de em hinek grûpek jin hene em xwe navê xwe dikin dengê femînîstê Kurd ez di wê grûpê de min jî me ji endamê wê grûpê xwest ku em alîkar bin bi wê jinê re û carin dijî tiştên wilo çêbûne ku jinên gelekî di astengê de ne em alîkariya wan a dikin di rewşa wan ya aborî ku gelekî xerab be lê evaya ev weke heta min li vir got jî belkî ne rast bû ji ber ku em ne yanî ne komelak îxasên ya xêra dikin Tenê A duwemîn pirsa wê dê nû tim sûciyê mêr ya yê ji gelekî yanî em tim dibêjim gelek min dibînin carna birayê min ya meselen hevjînê min ji min dibêje ê te tu tim li aliyê jina disekinin bes ez bi rastî ne wilo me ez Ez yanî kesek wek bêjim bi erebî biwaqayî ez ez narim meselen li problemê dinarim wek ku heye sûc sûcê kê be ez war dibêjim sûcê we yî yanî ez ne tim bi mêr re min ez ne tim bi jinê re min jî yanî min berî niha jî got ez ê wê nimûnê carek dibêjim du wexta ew kesê bi min ştexilî mêr wî alîkarî ji min xwest ji min xwest û ji min re problem ji nerîna xwe got. Û piştî wî na wî bi xwe ez bi hevjîna xwe girê dam û hişt ez pê re biaxivim û min problem ji wê jî bihîst. Min ji her yekî ku her gote ev gunhê te ye, ev gunhê te ye, ev gunhê te ye. Û hûn ê wilo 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 li hev vegerin hûn ê li hev dû bên. Yanî min gunê herduka ji wan got. Ji ber wexta ez ê yekî jê dibêjim ê di nebêjim manayê na wê pişt dîsa problem derkevin. Ji ber wilo divê mero meselê lê binare wek ku heye û çareseriyê jî cêr deyne ji bo ku venegere. Yanî carik di çê nebe ew tişt. Yanî Ferhana li Ewropa tu jî ji mêj ve li Ewropayê. Wego Krîsa Center jê bi Krîsa Center yanî Merkez el Ezemat yê jinê heye îro roj bo zilam jî çêbûye. Yanî zilam jî caba tadê jinê dixwe û direve wir û karin wî xwedî bikin. Belê mamoste ewila şixulî min kar kir weke xwendina xwe min li vir xelas kir ez wî cihî de şixulîm. Li Elmanya cihê jê bi Frau Notruf ya jina bû. Wexta ku jin mesela tundetijî ser bi pê bê bikaranîn bi me re têkilî dikir. Dihat cem me me jê re yanî me jê re wek şêwirmend me pê re em diaxivîn. Bes wexta ku carin hebûn ji me re dihat ku mêr ê ku tade lê hatî ya tundetijî di heqê wî de hatî bikaranîn Me netanî me me îstîşare jê re çênedikir bes me ew dişand cê ku îstîşare ji mêr hat dikir. Belê. Belê pirsek li vir hunermendê me yê hêja Xelîl Xelîl Abdulkadir dibêje dibe menala biştere ye pirsa dikar bersiva Xelîl bide. Dibêje ji 2011 piştî şoreşa Sûrî jina Kurd û ya Sûrî giha Ewropa reviyan ji şer û bi alîkariya saziyên sivîl. Ev mesele yanî wek tiştekî ew nîzamê an jî sîstema bav li li welat yanî di heqê wê de ne baş bû. Bi vî rengî jî nerînek gelekî kêm li jin dinerîn li vir li Ewropa û ew ji hatiyê ji atmosferekê hemî oldarî an jî çandeyî li wir tade lê hat kirin û hatiye vir ji ber vê tadê. Gelo rast e? Yanî ew sîstema bav li welat gelekî xurt bû, heqê jinê dihat xwarin ji ber meselak oldarî û ji ber meselak çandeyî. Kerem bik. Hey evaya ku jin tade lê hatî bes ez dibêm ew jina wilo ku karibe bigihê Ewropa ji bo ji bo vî vê sedemê ez dibêm qey gelekî kêm in ê ku karîbûn bigihên Ewropa ji ber sedema ku tade lê dihat li welat. Du xal hene min dixwest ez bêtir li ser wa bisekinim. Tiştê sedema ku dibe cê problema di navbêna mêr û jin de, jina Kurd û mêrê Kurd ku dan û stendin tune li malê. Mêrê Kurd kare bi dinyê hemîr biştexile lê bes na tê malê belkî ew ew taqa xwe nî a ştexaliyê xelas kirî tê malê naştexile mêrê ku nedûnestîne û jina ku mêrê xwe nedûnestîne nikarin problemê xwe jî çareser bikin. A muhim li vir diyalog hebe û min dixwest xala diduwa ez li ser bisekinim a xortê me nî ê li ji derve ku jin keçin me ê li hundir tînin. Bi rastî ez dibînim tişkî gelkî pîroz yanî ku em ero karibe keçê xwe nî ew ê mayî ku ku ji wan astengiya derxe. Lê bes bi rastî ez dibînim şaş jî ji ber gelek ji wan tên vê de û ji dev hevdû diqerin. Wê çaxê ca gelek şexalî çêdibin dibêna keçik belkî berê hinkî wê hebûn belkî tiştin din di bala wê de hebûn hatî vir na newlo yê. Ev xort û ev keç hevdû nedîtine. Xweşik bi hevdû rûneniştine. Dîtin gelekî ne bes in û divê tu bi riya vîdeo re hevdû bibînî. Divê însan di waqe de hevdû bibîne ji ber nizani pê ku ev mêr jêr dibi ya nabe, ev jin jêr dibi ya nabe, harmonî çê heyî ya tune. Îcar dibînim gelekî pêwîst e ku ê bixwaze ku ji hundir bîne, beriya wê demek baş hevdû bibînin berî ku bi temamî no zewac çêbibe. Belê spas gelkî Menal, bi rastî gelek çîrokên xerab me bihîstin di vê dema dawî de. No keçin xwestinin ji welat hatinin vir demek kurt bi wî zilamîrmanin û xwe jê berdanin an jî çûnin gihanin hevalkî xwe nas kirin di riya vê platformê digîtal, di riya Facebook de an di riya WhatsAppê de wa de. Em ê herin mijara xwe ya çara gelekî giring e ev ji min re û ji temaşevanên hêja re rola jinê di ENKS'ê de. Wek ku em dizanin ev 11 sal li ser damezrandina ENKS'ê de derbas bû, ev bû 11 salê wê. Rola jinê di ENKS'ê de çendî xurt e? Yanî ez ê bipirsim ji Ferha û piştre ji siyasetmedara me Menal. Kerem ki Ferha çendî xurt e yanî çendî jin rola xwe He? Feqa te ew bû ku ez ser jinê ez ê kesê xeber nedim. Nerîna xwe bid wek jinek wek jinek Kurd çendî cihê xwe girtî di enekesê de di siyasetê de çendî qedir jêr hatiye kirin çendî kesên me yî siyasetmedar teamulê bi vê jina Kurd dikin wek xwe ew rolê didênê an na? Spas ji bo vê pirsê mamoste bi rastî wek berî niha jî min got jina Kurd yanî di di malbata xwe de bi cûkaniya xwe yanî bi siyasetê re xwedî dibe. Ji ber wilo yanî em hinkî karin bêjin weke jinê Kurd siyaset di xwîna me de ye, di mejiyê me de ye yanî Ji ber ku em yanî bawer dikim ne tenê em yanî miletê meselen kêm netew ya kêm ol ê ku zehmetiyê dibîne tiştekî normal e ku tim û tim yanî bi siyasetê mijûl be ya bi ol ê ku cê ku tade jî lê tê. Ji ber ku ême em tim em em qurbaniyê siyasetê dewletê din in ê ku mafê me Kurdan nadin me ji ber wilo Yanî jina Kurd bi tebîeta xwe jinik ew kibê yanî guh didi siyasetê lê guhdarî dike zane lê mixabin bi ser erdê jina Kurd rola êna di partiyê Kurdî de ê Kurdî ê Rojava ez ê bêjim rola wê gelekî zeîf e lewaz e. Ew dijî gelek sedemê wê hene me gelek carî ême weke dengê femînistên Kurd yanî em Carê yan niha ez ê bi ser dengê femînistê Kurd ji ber ku me da jiyan bêtir meseleyê civakî guh didê. Lê em weke grûpekê jin xwe dihesibîn femînist em guh didin mijarê yanî mijarê siyasî jî çawa wê jin bigihêje biryara siyasî, çawa wê rola wê hebe di qerara siyasî de di siyaseta hem a Kurda de hem a meselen welat bi giştî a Sûrî hem a Kurdistanî yanî ev mijareke gelekî ji me re muhim e em ser disekinin em dixwazin jî xurt bikin. Lê mixabin êm weke nerîna min bi Partiya Siyasî Kurdî re kar nekiriye. Min Partiya Komûnîst kar kiriye heta 1993 wexta ez ji Welê derketim ji wî wextî de min kar bi partiya re nekiriye. Lê ez wek keseke yanî wek bê muhtem im dişopînim. Gelekî di nav tevgera Kurdî ê Rojavayê Kurdistanê de dewra jinê lewaz e. Ji xeynî PYD PKK em ê we bidin alîkî ew meselak din e. Ji ber ku êwa hinkî siyaseta wana ser vê meselê wek bê bi rengekî di bi kar tînin. Cem wana felsefa Apo heye û rola jinê û tiştin de hene. Bi rengekî di lê dinarin lê di partiyê me yê Kurdî di lawaz e. Ji ber wilo jî ev partî karê wana bi giştî lawaz e. Ji ber ku çi şoreş be, çi partî be, çi çi saziyê ê ê civakî bin, wexta got yanî nîvê civakê jê biherimînî ya rola wê na tê di zeîf be, wê ew sazî wê zeîf be, ew partî wê zeîf be. Ji ber wilo wê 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 temsîla nîvê civaka xwe bike, ne a û di di partiyê me yê Kurda de mixabin yanî jin hem hejmara wa kêm e û hem yê ku hene jî nikarin cê biryarê de bin. Ya jî ku tê de bin carna meselen ser wa tê ferzkirin ya jî ji bo tişta xwe bidin qebûlkirin bi nexasim ku meselen civînî ku anî wilo bi kesin ji dervî welêt re hebû wilo dixwazin ku jin na tev xwe kin ji bo bidin xuyanîkirin niha va me jin jî. Wek dîkor yanî wek dîkor ne wek jinek. Dîkor mixabin. Yani weke dîkor bû jinik Kurd tenê heye sekretera partîkê ye ew jî mixabin ji hema bêtir yani bibirîn dîkor e yani nerîna min de yani. Ji ber ku min xwe têkilî bi wê jinê re kiriye û min bi xwe xwestî ji wê jinê ku bi me re têkiliya bike. Ku bi me re wek têkilî Fesla Yusuf. Te bi nav kir yani min gelek carî min dît wala berî demakê li we bibû mêvan lê wekî dê ê me gelek carî jê xwestiye. Got dengê femînîstê Kurd bibim mêvan nabim mêvan. Heta cara talî li nivîsandina min narî li dengê min guhdarî kir û bersiva min jî neda. Tev got wexta ez çûm welêt ez pê re tifiqîm û em bi hev re ştexilîn got li me bibim mêvan. Yanî mixabin ez nizanim yanî çi sedem lê yanî Dema wê tune be. Ez ê ez ê wek zilam ez ê wek zilam bibim wasite ji we re di nav her du jina de ez we bigihînim ev. Na mamoste ew li vir yanî ne problem e bêtir problem ew e wexta ku jin bi wê lawaziyê bi ku nikare bi grûpek ji nar ne ji tirsa rexnak lê bê kirin ya pirsik jê bê kirin yanî helbet wê kare bi bersivê bide bes belkî ew bersiv narîna wê di ji me re yanî ne bes be. Di vir de ême ez dibêjim û em wek dengê femînîstê Kurd jî em dixwazin jî got yanî têkiliya me hebe bi partiyê Kurdî re ku em ser programê wa bisekinin, em binerin ka heta kîjan asteyê gotina jin tê de derbas dibe. Ya mijara jinê û pêşketina jinê ji wa re girîng e. Ya rola jinê ji wa re girîng e. Ya çi programê wa de heye ku ji jina Kurd re bikin li ser erdê. Ji ber ev tişta naya gelkî girîng in heta ku ew di partiya xwe de rola jinê zêde nekin wê partiya wan a wek niha hûn dibînin bê çiqasî lewaz in û çiqasî yanî zeîf in wê wilo bimînin jî. Ji ber wilo dema tê dema şoreşa jina ye û ez bawer dikim partiya ku şoreş tê diçê nebin wê ew bimîn li paş rola gelekî zeîf bimîne. Ev nerîna min. Gelekî spas Ferha, ez ê berê xwe bidim Menal û wek hertim ez ê barê wê giran bikim ji ber siyasetmedar e. Siyasetmedar bûm. Her bijî. Ferha du tişt anî ziman, mesela nerîna em ê PYD'ê an Rêveberiya Xweser li ser jinê, wekî dî jî ENKS'ê li ser jinê. Yanî PYD'ê eger em bêjin jinê dide pêş, û jinê temsîl dike di mihafilê duwelî de, yanî mesela ana em binerin di Mesed de çawa hevala wa çalak e û hertim temsîla wa dike li ji dervî welat. Lê enekesê hertim şandên wa ti jin di nav wa tune nin û wek ku anî ziman jî seroka partiyekê tenê jin ev jî tiştekî baş e ku seroka partiyekê jin e fesla Rêz û silav ji bo wê. Lê belê dîsa rola wê di hundirê ENKS'ê de, di serkirdeyata wê de kêm e gelekî, temsîla jinê di hundirê wê de kêm e. Tu endama partiyekê di ENKS'ê de yê, ev e 12 13 salê te tu endam e û tu nêzîkî wa biryara yê. Çima rola jinê li cem ENKS'ê kêm e? Kerem bik. Ez endama Partiya Yekîtî bûm bes ana ez sekinî me piştî ez derketim ji welat 12 sala ji piştî raperîna Qamişlo û heta ez derketim. Ez min kar di Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya dikir. Bi rastî rola jinê gelekî lawaz e di encûmena Kurdî de. Saziyên em ji bo em em heqê wa jî nexwin ez ê pêşî bêjim ku ku destpêkê di destpêkê de partî bi rastî yanî partî wan jin dicivandin û semînar ji war çêdikirin di wexta ku rejîm di xurtbûna xwe de bû bi dizî îhtîfal bi cejna jinê dikirin û ji me diştexilîn qiyadiyê wan. Lê bes aneka piştî ev firehiya çêbûyê hêviya me di wan de bêtir bû. Saziyên sivîl çêbûne, yekîtiyên jinan wan xwe ave kir û ketin vî vî gewdê han ev ENKS'ê de. Lê em dibînin bi rastî rola wa ew kêm dikin rola wa ne ku be ew xwe kêm dikin ew ya ew xwe kêm dibînin. Mêr hertim dixwaze jin bin destê wî de bi tabi bi jêr bi dû de bi bes yanî ew bê çe ew bê erê û nizam çima naxwazin yanî di di komîtin bilind de bin yanî ji ana ev ev rêxistin dixwazin di hinek ji wan di hey'a eleqat xariciyê de bin di di a rîasê de bin. Mamoste Fesla tenê ne ne bes e. Ji ber ez ez jî di partiyekê de bûm, ez tenê di hey'a mentiqî de bûm. Min karê rêxistinî min birê dibir. Fir'a kamil 100 mêr û jin me wa birê dibir lê bes me nedîtin ez karim temsîla wa di ENKSê de bikim. Min nedişandin. Biryar biryara wa bû ma ez ê muqabilî heft zilama meselen ez ê çi bikim? Yani dengê min tenê û Ez biştexlim weke ji xwe diştexlim yani guhdarî nakim. Belkî hîn ew eqliyeta zikûrî no ev jin e û nerîna wê heta muqnî be jî nabînin yanî nabînin ji ber ez jin im ez dibêjim. Ji bo wilo ez dibînim ana kongir jî kongirê ENKSê belkî nêzîk Derkeve nisba jinê tê di gelekî kêm e, di kongrê çû de 15 bû ji sedî, belkî li ser erdê bes neh ji sedî ye li gor min bihîst. Çar rêxistinê jinan, Yekîtiya Jinên Kurd li Sûrî, Rêxistina Jinên Kurdê Jinên Kurdê Azad, Hevgirtina Jinên Kurd û Hevgirtina Jinên Kurd Rodoz evana di ENKSê de ne. Ana belkî na yanî kota wa tune yî di ew jî wek kesên serbixwe wê xwe yanî gor hilbijartinê wê bimîne ku derkevin ku dernekevin wê bimîne ji dervî ENKSê. Bi rastî daxwaza me ku nisba jinê bêtir bibe, jin bêtir rola xwe karibe bilîze di navendên biryarê de, di heyatê bilind de. Saet xweş gelekî tiştên giring te gotin. Bi rastî mesela kota yani îro li Ewropa em dike partiyên Ewropî ez kar dikim. Berî deh sala biryarek hat stendin wek dewlet li vir li Norwêc ku divê kota jinê di çi saziyê de 40 bi kêmanî bi kêmanî 40 prosent hebe. Îro ro bûyî 50 50. Û hin cara hin partî li vir gelek hene serokê jin in li Nerwêc belkî bûne 60 jin 40 zilam. Weke em çawa li mekteba li medresa hertim jin ew yê mamoste nin. Ve bi vî rengî. Mixabin yanî em dîsa me me anî ser rêveberiya xweser yanî Îlham Ehmed wexta dire wek jinekê dire temsîla Mesed dike Meclis Sûriye Demokratî. Ew nerînek dide xelkê nuha wa jinên Kurd li wê herêma biçûk li Rojava jinek temsîla wê dike. Lê mixabin dîsa ez dubare dikim gotina xwe, şandên ENKSê li hemî dera li Ewropa yek jin jî di nav wa tune. Ev cihê mixabiniyê ye. We gote got kerem kir yanî kota çima îro wê neh prosent tenê konger hazir bibin. Bi kêmasî gerek 20 heta 30 bi kêmasî ez dibêjim. û li heqê way 50 50 dibe. Ji ber nîvê milet e. Nîvê milet wexta tu pûç dike, tu tenê bi zilama dihêle, gelekî yanî kar gelekî bi giranî dimeşe û ji loma jî gazin ji ENKSê tê kirin, yanî karê we bi giranî dimeşe, ji ber ne bes temsîla jina tê tune ye, ji ber temsîla gelek însanê serbixwe jî tê tune, her wekî partî tenê xwe pêv girtin in, rolê nadin wa kesê rewşenbîr, nivîskar, em bêjin akademîk, rewşê yanî mecalê derfetê nadin va kesa û nadin jinê jî ji ber vê hawî karê wa li paş e. Ribik saetik me ma, kêmî wê wela 12 deqê me ma. Pirsa me yê dawî giring e gelekî em ê ser wê jinekî rawestin. Li vir xwişka me Necah Hovik, na li vir hevalek me berî wê Newroz Iskan dibêje العقلية الذكورية هي التي تحكم في دور المرأة الكردية مخابن طبعا يعني ew mejiyê zilamtî ew kontrola rola jinê dike. Em Kurdî diştexilin ji ber xelkê me yê Bakur jî li me dinerin. Temaşevanên Çarpel Medya silav û roj bo we teva heye. Wekî di jî Necah Hovik dibêje ew nerîna kêm yani nerîna kêm wexta li jinê dinerin ew gelek tişta astengiyê dixuliqîne ku karibe jin bigihê biryara merkeza yani sentera biryarê di nav di nav partiya de ez bawer bû nivîsandî. Baş e em ê ji hevala xwe di kontrolê de bixwazin ku pirsa me yê dawî bîne ser ekranê. Protesto didomin li Îranê ji ber rewşa Îranê li rewşa Îranê piştî kuştina Jîna Emînî di nav di kevana Mehsa gihayê çi qonaxê. Yanî wek we dît jinek hat kuştin ji ber sedemek gelekî. Sexîf wek bêjin ne baş û piştî wê xelkên Îranê bi Kurdê xwe, Farisê xwe, Erebê xwe, Bilûşê xwe, Azeriyê xwe rabûn nema qebûl dike. Yanî miletek nema qebûl dike vê zilm û zorê ne bes li ser jinê li ser hemî mafên azadiya mirovan. Ferhanê ji cem te dest pê bikin, tu çawa dîmena îro ro li Kurdistana Rojhilat wekî dijî li Îranê bi çi rengî tu dixwîne? Kerem bik. Çawa spas ji bo vê pirsê, bi rastî pirsek gelekî girîng e yanî di vê demê de yanî carna tiştên hene wek bêjin destpêkê yanî tiştek dest pê dike wek ez bêjim yanî tevgera jinan li tevayê cîhanê li Rojhilata Navî li Kurdistanê yanî tevgera jina xurt dibe, geş dibe bi rastî. Ana me got ser mesela ene kesê wana bi rastî partiyana yanî zehmetiya wayê gelekî mezin hene ku xwe û karê xwe pêş xin. Ji ber ku dem ne dema berê ye yanî yê ku tevgera jina di nav wa de kêm be, lewaz bi wê lewaz be. Niha ka ku tu bala xwe bidê Ez carê dibêjim gotinek Elmana heyî dibê Glück im Unglück. Dibê yanî bextewarî di nebextewariyê de. Yanî ji heger ku şoreşa Sûriyê bi ser ketiba di wê wexta ku çêbû mumkin e Îslamî hatiba naser, Ixwan Mislimîn hatiba naser û jin bê maf maba. Lê ku tenha bala xwe bidê yê ku hinkî dişopîne tevgera jina çi jinê ê Sûrî bin, ê Kurd bin, ê Rojhilata Navî bi geş dibe û xurt dibe. Di wê dema şoreşa de, di dema ku Îslamî hatin û ser jina û ser milet hemî qanûnin û tiştin ferz kirin ê berî 1500 salî, 400-500 salî yanî ev tiştekî gelekî normal e ku wek bê reaksiyon û gêgin reaksiyon yanî fi'l û red fi'l bi erebî dibêje heye got her tiştek bibe tiştekî din ye lê vedigerine. Jin di vî warî de xwe pêş xist, xwe zîrek kir, xwe xurt kir, xwe dan ser hev û xwe pêş dixin ji bo pêşerojê. Ji bo ku karibin pêşerojê bi rengekî di şoreş çêbibin ne bi rengê ku Ixwan Mislimîn ya DAIŞ ya Qaîdê yan zam kê dixwest ku bibe. Ji ber wilo jî ew rewş giya bi wê astê yanî welatê me jî wilo li Îranê jî wilo bû û Rojhilatê Kurdistanê ku ew kuştina Jîna Emînî bi sebeba hem mesela yanî desmala wê ne li gor kêfa wî kesê ku navê wî na polîsê exlaqê ye ne li gor kêfa wî bû bû sedem ku ku bê kuştin ji ber ku ne tenê dismala wê ji ber ku kurd bû jî. Yanî helbet wexta ku pê re axaft û wexta dît ku ne ji herêmê ye helbet şiklê wê ji ber ku ew ne ji Tehranê bû yanî ji herêma Kurdî hatibû şiklê wê na ber çavî ket heta ku ew sekinan heta ku pirs jê kirin heta ku nas kir ku ew Kurd e û wexta ku nas kir ku ew Kurd e belkî rengê ştexaliya wê çawa lê vegerand bû sedem ku wê bigihê hedê ku derbê lêxe ku ew derb wê bikuje. Ji ber wilo jî wexta ku Jîna Emînî hat kuştin bi wê sedemê milet û bi taybet jinên Kurd bi dereca pêşî amade bû ku rabin şoreşekê li dar xin. Yanî yan wê astê ku karin şoreşê li dar xin ji ber ku ev zilm û zora ku di di ji piştî yanî a ku navê şoreşa Îslamiyê ji 43 sala de ser hukm e û 43 sala de yanî tade tade li milet hemî dike lê bi taybet me li jina dike bi taybet li miletê Kurd dike bi taybet li kêm netewê di dike li kêm olê di dike yanî giya hedikî ku weke bêjin bes e yanî em hew kar ji ber wilo jî bû sedem ku li Rojhilat şoreş dest pê bike û belayê bibe tevayê Îranê û tevayê cîhanê jî yanî niha roja taliya heftiyê roja Şemiyê li bajarê me li Hanoverê li du ciha xwepêşandan hebûn û bi rengekî xurt Kurd û Faris û Elman û heta netewê dijî ê dost û hevalê wa hemû bibûn kom û bi hemû zimana rejîma Îranê şermeza dikirin û. Bi hemû zimana dengê xwe hildidan jin jiyan azadî. Ji min re yanî evaya tiştekî gelekî mezin e wexta ku bi hemû zimanê cîhanê bê bangin jin jiyan azadî. Yanî ev jî tê wateyekê ku jin giyayê astekî gelekî pêşketî ku kare serê xwe hilde û bêje ez dawa mafê xwe dikim. Tê wateya ku jiyan ji miletê me re bi taybet yanî ji jinê Kurd re û jinê Îranî jî heta jiyan gelekî jiyana wa bi zehmetî derbas dibe ji hemû wara di ji warê aborî, ji warê siyasî, ji warê civakî di hemû wara di warê olî de gelek astengî di jiyana wa de hene û vê jiyanê nema dibînin li gorî xwe weke weke însan ku yanî di vî wextê pêşketî di dinyê de ku wilo bi vî rengî bijîn û helbet yanî çareseriya weqa problema azadî ye. Wexta ku însan azad be û dawa mafê xwe bike û bi ser keve wî wextî bigihê heqê xwe yanî. Gelekî spas Ferha Xan, çar deqê me tenê manin. Em ê du deqa bidin Menal û xeleka xwe bi dawî bînin. Menal ev dîmena dawî li Kurdistana Rojhilat û li Îranê xelkê li wir xwepêşandan dikin dibê nema mesela Jîna Emînî mayê erê kuştina wê gelekî rolek bandorek mezin me lîst lê belê îro ro em şoreşek in. Şoreşekî dijî zilmên in, dijî diktatorên in, dijî mafê mirovan in. Em dixwazin azad bi azad xwedî bibin. Tu çawa vê dîmena Îranê tu dinirxîne û xwişka me Fatma pirsî çendî kare ev şoreş berdewam bike û bigê armanca xwe ya dawî. Kerem bik. Ev heftiya hefte a ku serhildan berdewam e, bi rastî xwîna Jîna Emînî winda nebû, bû ew kuştina yê bû wek çirûskek ku ev serhildan seranserê Rojhilata Kurdistanê û li seranserî bi şarên Îranê vêkeve. Ez dibînim azadiya jinê ew bingeh e ku azadiya hemû milet pêr bê ku azadiya jinê hat azadiya hemû mileta tê em gelek ji ber jin bû êm dibînim ji ber jin bû gelek piştgirtî jê bû destpêkê di wek bajarê wê wek Seqez pêv rabû wek miletê Kurd û dûra hemû Îran û hemû miletên li cîhanê piştgirtiya vê serhildanê kir. Belkî xwepêşandana herî mezin a Berlînê bû, 80,000 kes tê beşdar bû û gelek gelek jin û rêveberên xuyanî li li cîhanê piştgirtiya wê kir wek sê jinên xuyanî Hillary Clinton, Oprah û Michelle Obama gotin xwestin ku daxwaza ku Îranê ji komîta a jinê a Umem Mutehîde derkeve. Em bi hêvî ne ku ev şoreş nesekine, bi rastî ne wek şoreşa Sûrî bû, şoreş ne wek raperîna Qamişlo bû. Em wek miletê Kurd em destpêkê em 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 xwepêşandan dan lê bes miletê Sûrî bi me re ne alîkar bû. Li vir miletê Kurd bi cîna destpêkê bi jîna xwepêşandan dan û protesto kirin hemû miletê Îranê buar rabû ji bo cîna protesto kirin. Em bi hêvî ne ev serhildan bi ser kev û ez dibêjim ew dîwarê tirsê berî Jîna Emînî û piştî Jîna Emînî gelekî ferqek mezin e. Ew dîwarê tirsê hat hilweşandin ana jin bê bê ew destmal derdikevin destmalê xwe dişewitînin ev ez dibêm ev ne hindik e û wê hêvîn wê bigihên gelek mafê xwe. Gelekî spas Menal, gelekî spas Ferha. Em giyan dawiya xeleka xwe, du saetê me yî temam qediya. Em dixwazin xelas bikin ji bo sibe em karibin dubare bikin. Silav û rêz ji bo hemî kesên ku li me temaşe kirin û komentarê xwe nivîsandin. Û silavek taybet ji bo xwişka me Newroz ya ku di hundirê backstagê de alîkariya me kir ev du saet. Bimîn di xweşiyê de, êvar baş. Merhaba, spas ji te re jî, xwişka Menal jî û ji xwişka Newroz re. Dem baş.